Faris, serçavê Faris. Ada roja Amûdê. Çokên qormîn ji çûn û hatinê, ji bo te ez hatim halê mirinê. Çokên qormîn ji çûn û hatinê, ji bo te ez hatim halê mirinê. Xelkê çav berdaya malê dinyayê, ez tenê bûma hêsîrê wê jinê. Faris karî tu Faris êvara we tev de bi xêr. Gelî xwişk û birayên hêja. Hêdî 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 tamburka me nekeve halê me û malê me ev tamburka me ye gelî bira. Û çokên qorimîn ji çûn û hatinê. Bi şeva zira nazim dimînim rûniştî Yarê dil revand wê tiştek nehiştî Welat Yûnis ser çavê min herdem ser serê me. Birayê delal îro mewdûa me li ser hozanê Kurdistanê ya. Hozan û hunermendê her çar parçê Kurdistanê. Divê em heqê wan jî nexwin, em heq bidin wan jî. Got li ku dera dinyayê bê, çi dawet bin, çi şev bin, çi meş bin, çi xêr û xweşî bin, çi kêferat bin, çi şêranî bin, çi hene bin, sê ribê wan daweta li ser Stranê Kurdê Rojava distrînin. Gotinê wan dibêjin. Ştexaliyê wan in, gotinê wan in, muzîka wan e. Û ti kes ji Kurdê Rojava xweştir nizanê ne strana li hev dibînê, ne xweş bikê û ne geş bikê û xeberê giran bi rêk û pêk gotibê ev û ne ev. Lê belê em dibînin li ser televîzyonê Kurdî Ji xeynî stranê vala, stranê pîsik, stranê ji Xwedê re ne lazim, stranê bê mana, ê ji min re yekî bînin bikin hozan, xwe kiriye hozan û hunermend lingê xwe yê çepê û rastê ji hev nas nake, ka Xwedê zanî li welatê xwe çi şivanî û gavaniya kir. Wela hozan filan kesê were filan şevê, hozan filan kesê were filan meşê. Û em ê hendarî ta ji me re bêje û helbet nizanê du strana jî bêje û nizanê strankê çêkê jî. Bes ma navî wî li ser telvizyona derketiye. Lê ev feqîrê hozanê Kurdê Rojava û hunermendê Kurdê Rojava heqê wan hatiye xwarin. Stranê wan tim û daîm tên gotin. Ştexaliyê wan, lehnê wan, awazê wan, hemû tiştê wan li daweta, li şeva, li meşa tên gotin û heqê wan tê xwarin. Û gelkî ji wan jî, gelkî ji wan jî. Gelî bira stranê wan hatine dizîn û alim ji xwe re nû jî dike, navê wan jî camêra nabêjin, navê wan jî nadeynin serê. Abê stran em nizanin ya kî ya. Yanê strana yekî ne xwediyê wê stranê bêje. Baş e birayê delal. Di tarîxa Kurdistanê ser de tu bigerî. Hozankî wek Seîd Yûsif zanê bêjê bistirînê Faris bela xwe ji Luqman Mûsa veke lo. Luqman Mûsa ya Fetah ya Resaq ya Elîm ez naxwazim navê Luqman Mûsa îşev hes bikim. Di tarîxa Kurd û Kurdistanê de yekî wek Seîd Yûsif dernakevê. Bi hezaran stran çêkirine û bi sedan stranê wî bi hezaran stranê wî li daweta hatine gotin. Birakê Îsmaîl em ê niha em niha ne ser fenanîne bi kul bi heme bi heme eşkala ser wan biştexlin. Hozan bela xwe ji wan veke lê me ser heqê wan biştexlin. Birayê delal key dite ez guzlika xwe deynim. Gelo çima heqê hozanê Kurdê Rojava tê xwarin? Kurdê Rojava kêm li ser televîzyonê Kurdî ne. He Kurdê me yî Bakur bin û he Kurdê Başûr bin. Ti qedr û qîmetî nadin wan. Welew Kurdê Rojava ji wan çêtir zanin, bistirînin, ji wan xweştir jî kin û hemiçikî stranê me jî bêjin. Stranê Kurdê Rojava bêjin. Gelo çima guh nadin guh nadin Kurdê Rojava? Sebeb çi ye? Çavê te maç kim birakê herdem. Xwedê birayê herdem ez ne hunermend im û ez ne hozan im û ez xwe nabînim hunermend û ez xwe nabînim hozan. Lê Xwedê wekîlê min te bê ev hozanê ku xwe kin hozan û tên ser van televîzyonê kurdî ez ji sê ribê wan çêtir zanim bêjim. Û ez ji sê ribê wan çêtir zanim li hev dibînim. Û ez ji sê ribê wan kelîmatê xweştir ji wan ez karim bêjim. Xwedê wekîlê min û we bê. Lê çima Kurdê Rojava nayên ser televîzyonê Kurda? Çima hûn qedir nadin hozan û hunermendê Kurdê Rojava û nabin ser televîzyonê xwe? Ne Kurdistan TV, ne Rûdaw, ne Ronahî, heme, heme televîzyonê Kurdî. Çima hûn qedir nadin hozanê Kurdê Rojava? Kî ji Kurdê Rojava çêtir zanê bistirînê û kî ji wan çêtir zanê biafirînê strana, kî ji wan çêtir zanê li hev dibînê, kî ji wan xweştir kê. Dawetê, heta dawetê we sê sê ribê dawetê ku digerin Kurdê Rojava ne. Ê ji min re yekî bînin. Ne şiklê wî şibihê şiklê beşer a û ne navî şibihê navê însan a. Çima herekê yê terefê xwe dibê? Herekê yê aliyê xwe bê. Ma rast a ev ka hozanê gotên ser televîzyonê Kurda hem welatparêz in? Rast a heme kurdperwer in? Rast a heme ej welatê xwe kin? Rast e ne ji bona misleheta xwe tên? Rast a. Ez ji te re bêjim însanê mêrkê hozan bi darikê tembûra xwe eyşê. Nanê xwe bi darikê tembûra xwe didê hev. Darê tembûrê nebe bi Xwedê kêdî gavan tiyê jî dayê. Û Xwedê mêrkê hozan be hunermend bê werê cem te ji te ra bi serê te sond bixwê û wesfê te bidê û bêjê te însanê wek te qenc ne û însanê wek te camêr ne ku cem te çû li cem te çû te ji bîra kî. Exlebiya hozana birakê min çavê wan li keçikaya, li vexwarinaya û li mesleheta wan ev tişkî normal a, ne ême rojava tenê. Kerem ke Seîd Kalo dikarê kerem kê. Ev tişkî adî ya. Em li ser vî tiştî naştexilin. Lê belê kîj Kurdê Rojava çêtir zanê bistirînê heta got televîzyonê Kurdî, Kurdê Rojava nabin ser televîzyonê xwe. Û hozanê kurd hozanê rojava nabin ser televîzyona wan naezimînin ser televîzyona. Ti kesî wek Ronîcan ji Berzanî re nestirand. Ti kesî wek Ronîcan dîfaa Berzanî nekir. Rojkê xweşik televîzyona Berzanîya ba nekir Ronîcan negor bistirîne. Ti kes wek Îmadê Kakilo ser Berzanî nastirîne wesfê Berzanî nadê. Ka hina behsa Îmadê Kakilo kiriye gotiye Were kerem bike li ser filan televîzyonê. Qedr û qîmet danayê. Hozan kî de heya zikrê wî ne ê xêrê bin. Û ez naxwazim navî bînim ser zimanê xwe jî lê divêk heqî nexwê. Însankî ji Xwedê re ney lazim e Luqman Mûsa. Ê bi Xwedê tu di nav Kurdê Bakur û ê Başûr de bigerê, tu di hozanê wek Luqman Mûsa tu nabîne di nava de. Ka hina Bakir ya Luqman Mûsa gotiye wir bise. Welew kêfa min ji Luqman Mûsa re nayê. Însankî xebîs e bi axir derece ji bes got wî nas kim. Ez wî nas kim belkî dengê min bikê jî. Lê belê heqê wî tê xwar. Yekî wek Seîd Yûsif gelo ereb bûwa yan tirk bûwa, ne ê milyardêr bûwa, milyoner bûwa bi şev û roj ser televîzyona bûwa. Birakê xebat divek heqê wî nexwê. Camêr vê kêlîkê navê xwe di nav hunermenda de daniye. Ê. Ednan Seîd kî behsa Ednan Seîd kiriya? Zoroyê kurê Seîd Yûsif kî ba kiriyayê gotiye were ser televîzyona? Xesana, Meleka, evê gol dawetê dawetê Elmanya wan tev de ser pişta wan digerin Îmada kî ba kiriye wan gotiye werin bistirînin? Ekrem Reşo Rebê hozana ye. Kî ba kiriye Ekrem Reşo gotiye werin bistirînin? Xwişka Nazar tu bi xêr hatî. Hemiçik herekê bi qirpika hozanê xwe girê hozanê xwe bin, lê hozanê hunermendê rojavayî zaneyî pêşketî zanin bistirînin ji dinyayê fêm kin û sê ribê stranê kurdî wan çêkirine û hunera kurdî li ser pişta wan maye sax wan nabin televîzyonê xwe. Divêk heqanî biştexilê û kêfa min bi Xwedê siyasiyen kêfa min ji îmadê kakilo re nayê. Bi Xwedê siyasiyen ez û Ronî Can ne yek bûn ti cara jî. Ke gotibe kêfa min ji hemû çikartê nayê jî. Na bi Xwedê. Xwedê Luqman Mûsa exlaqekî bayî xil ser a. Lê belê hozan e hunermend e mêrko. Divêk heqî nexwê. Çima? Ma feqîrê hozanê me li vê derê, ê me êzîdiya li vê derê we li ser televîzyonê kurdî dîtiya? Îmada, Meleka, Xesana, evê halo, Ekrem Reşo a. We dîtiya rojkê bakirina Ekrem Reşo televîzyonê kurdî gotiye were ji me re bistirîne? Ê. Zibêr Saleh Zibêr Saleh Ekber Fenana Ka kî bakê feqîrê Zibêr Saleh bê were ji me re bistirîne ser televîzyona me. Dawetnamek hina ji Zibêr Saleh re şandiya. Birayê Yûsif Koçer, Şivan Perwer hemî stranê Seîd Yûsif a gotin. Hikmet Cemîl, Bengîn, Kî wan bê ser televîzyona? Niha gelek hozanê nû jî derketine wek sefqan û wanê ku nû derketîn xortê dengê wan xweş in, gotinê wan xweş in, li hev hatîna. Kurê Ebdilqadir Silêman nizam navê çi ya. Kurê Faris Bavê Faris Bavê Fîras Kî ji Faris Bavê Fîras bêtir stran çêkirin? Ne Faris Bavê Fîras herhî karê CDkê yan bekerakê a çêkir a derê xist. Hesen Yûsif Birayê min Selah Osê feqîro mir ji nêza mir ji nêza mir. Ti kesî Selah Osê xweşik nebir ser televîzyonkê û banekirinê dawetnamek jê re neşandin. Çima heqê hozan û hunermendê Rojava tê xwarin? Çima televîzyonê kurdî waran wan nabin ser televîzyonê xwe? Got hûn bên hûn bi wele ne welatparêz in bi xwedê sê ribê hozana ne. Ne sê rib, 99 evê gosterîn in ne welatparêz in. 99. 99 ji wan. Wexta ku hûn welatparêza bigerin divê û 99 produsentê hozan û hunermendê kurda û neynin ser televîzyona. Karê hozan û hunermenda eva keçik in û vexwarina û mesleheta. Heta mitirbê kemaçê got ti şabaşa li ber wan nedeynê, nayêne li ber te rûnanin. Xwişka Nazar ez behsa. Hozan û hunermendê Kurdê Rojava kim. Ez ne behsa ê Başûr û Bakur kim. Rehma Xwedê li Elî Tico bê, Elî Tico mir mayê wî ji tirbê derêxin wî bînin ser televîzyonê. Ciwan Haco, Ciwan Haco jî, Ciwan Haco bi bidiayê derwêşa feqîro bi tirê gamêşa heta ku navê xwe derêxist. Yekê were ji min re distirana bistirînê, xêr û dêr û bêje û vê ji hemiçkê jê re çefka bidin. Wela filan hozan ji Diyarbekirê ya dengê wî paçiqa xweş a. Yan filan hozan ji başûr a dengê wî çi zirav a. Lê belê ti kes nabe hozanek ji Rojavaya heqa stran çêkirina, heqa stran afirandina, heqa milet li daweta stranê wî gotina. Ti kes behsa van tiştan nake. Ti kes nabe Kurdê Rojava heqa lehnê xweş çêkirina, awazê xweş afirandina. Birayê delal. Yanî ev heqîqet ke ez bêjim. Kuro em bê çi û nê here ji min re namna binivîsin. Niha hûn zanin gelî gelî miletê Gulmihesin. Qurbana çavê we sê ribê we ji min fêm kine ser çi ştexlim. Ê. Ez bawer kim sê ribê we jî çilo û çend daweta hûn guh nadin li strana bes hûn hima xwe li erdê û de xwe hildin û darin xwe li erdê din û niha vê kêlîka ku ji we re ştexilim hûn jî min fêm nakin ez behsa çi kim û ser çi ştexilim. Yusuf Koçer daniye Erdewan Zaxolî. Harîwan daniye Ebdulhelîm Hafiz. De ka werin vêce vî miletî re, werin vî miletî re bin serî girî bin. De werin. Yek jê deyne Ehmed Qeya. Birakê dilge Şeyda. Ma stranê go Şeyda çêkê. Gelo çima we we Şeyda, we Sefqan, we vê hal we ser televîzyonê kurdî xweşik dîtine? Televîzyonê Başûr û Bakur. Hûn nabînin. Ji ber ku ti kesî hay ji feqîrê hozan û hunermendê Rojava nina. Harîwan daniye Tehsîn Taha. Ma ez behsa Tehsîn Taha dikim. Ma Tehsîn Taha li ku derê ye? Tu bi Rebbê xwe kê Tehsîn Taha ji ku derê ye gelî bira? Ka ji vî re bêjin. Ebdilkerîm tu bi xêr hatî rihê min Ebdilkerîm tu çawanî kezem bêriya te kiriye ev du rojan tu nedîtî. Min got zî îro telefonê bidim te. Min got tê bêya û di rojê ew ê jî de ji te xelas nabim. Ka kî karê ji min re bêjê? Kî karê ji min re bêjê mafê Kurdê Rojava nayê xwarin. Mafê hozan û hunermendê Kurdê Rojava nayê xwarin. Ber stranê Kurdê Rojava nebêjin. Ka me bibînin bê ma çi strana bêjin. Ka bê ma Kurdê Bakur û Kurdê welo Kurdê Başûr hebikî dîsa tên xwarin. Dîsa tên xwarin. Lê Kurdê Bakur ji strane û li hevanîna strane û bi mana strana ku ku strankê xweş bikin û geş bikin û mana wê kûr bikin tu nabînî. Yanî tê bi qey stranê ku ew distrînin, yanî biborin gelî bira ji vê şteqaliya me. Lê bi xwedê stranê we stranê hozan û hunermendê Kurdê Bakur yanî li cema Xort zarokê 15 salî û 14 salî karin û strana çêkin. Ka kî karê bersivê bidê? Kî karê ji min re bêjê? Hê. Faris dixwaze derbas be Faris. Adnan Mîrza, em ê Adnan Mîrza derbas kir. Adnan Mîrza roj baş. Êvar baş tir mamoste qehremanê çavê te maçî dikim ji vir heta cihê gotilê. Wey tu sax bê birakê Adnan gelek silava dûr dirêj neke qurbana çavê te hema dest bi meselê bike. Ti karê ji min bêje çima hozan û hunermendê Kurdê Rojava heqê wan tê xwarin? Welew li dawet li daweta li şahiya li şeva li meşa exlebiya strana stranê Kurdê Rojava ne. Dîsa dubare bik. Hozan û hunermendê Kurdê Rojava. Ê. Çima na çima dawetname ji war naşînin ku bînin ser televîzyona welew stranê wan xweş in, welew gotinê wan xweş in, lehnê wan xweş in, li hev hatîne. Hemû tiştê wan xweş e û li daweta stranê wan tên gotin, li şahiya stranê wan tên gotin û heqê wan û mafê wan tê xwarin. Yanî çima naçin televîzyonê û bêtir qedir nadin wan? Em nabê bêtir qedir. Qedrê wan jî ber wek qedrê wa qasê. Ê ne ew qedir ji xwe re nahêlin. Birayê min de baş e çima qedir ji xwe re nahêlin? Baş e ez ê bêjim em ê bi ê kîj Ronîcan bêtir li ser Berzanî strand? Kîj Îmadê Kakilo bêtir li ser Berzanî strînê? Ka Berzanî wan binda ser televîzyonê xwe Başûr? Belê. Bela xwe jê me aliyê me veke. Erê. Kî wan dibê? Ê baş ma hunermendê me yê Rojava heya niha sazî ku komela kî heye? Sazî wan û komela wan em ne hewceyê saziya û komele ne her hozan kî me sazî ku komele Yanî sê hunermend giyan hev ji dil hiş hev dikin? Bira ko hunermend hunermend û hozanê ku derê hiş hev kin? Dikare ji min re bêje kujan hiş hev kin? Berê wela heme alim dinya hiş hev dike bes em Na kurd Xwedê birakê min na na birakê Ednan Baş ma wextê ku mamoste Selah Usê çû rehmetê. Ma hunermendê Rojava sêr bê wa lê xwedî derketin? Na. Ya ev karê ev karê hunermenda ye ev normal e. Em li ne ser vî tiştî dixelin em ser televîzyona diştexilin. Birakê Ednan carê baş e deqakê deqakê erê ji çola wî alî dest pê neke. Erê deqakê ma Kurdê Rojava heta niha li ser şehîdê Rojava stran gotine ji xênî hunermendek du hunermenda pê ve. Ev ê go YPK YPK û YPÇ ev ê go canê xwe xwîna xwe dan ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ê de baş e ê ne ji te re qulibînim wekî de de baş e ev ê di çima wan hebin. Wek kê wek kê berê kişo gelek jê birine. Ev ê ku li ser li ser başûr distirînin kî qedir dê wan kî qîmet dê wan. Ew ê ku li ser başûr bistirînin ew qedir û qîmet didin wa Kurdistana Iraqê. Ka qedir û qîmet. Berê berê Ronîcan çû wê derkê, Ronîcan ew strana ser pêşmerge stra. Ê Xwedê Ronîcan ez ê bi Ronîcan re ştexilîm Ronîcan sond xwar, sond xwar û û hezar sond ji min re xwar bi perê xwe çûya û bi perê xwe li hotêla maye û bi perê xwe vegerihaya. Wela min bihîst got 100,000 dolar jî danî. Ca nizanim rast. 100,000 dolar bide ne feqîr û halê wê ne di vî halî de bû. Yani wêna ne di sicnê ve ba. Ê ma vê ca. Ji te re bêjim. Divê tu bêhna xwe piçikî fire bikî, kîja hunermend xwe dibînê hunermend, lê di nerîna min de ne her kes bê ez hunermend im. Ew însanê li ser welatê xwe nestirê û ser şehîdê xwe nestirê û îhtîrama miletê xwe negirê, milet jî îhtîrama îna nagirê û îna nabin televîzyonê. Ew hunermendê gotirin televîzyonê, ew însan û welatparêz in. Na na birako, birako ez vê yekê ne bi te re ez karim ji te re bêjim televîzyonên kurdî çiqas ava kir Îbrahîm Tatlîs û Îbrahîm Tatlîs ji wan re strand û Îbrahîm ser konsertê mezin ji Îbrahîm Tatlîs re vekirin û Îbrahîm Tatlîs hildan cem Xwedê heyfa we hebî. Heyfa we hebî çû wek mesela Zibêr mamoste Zibêr Saleh got ev seh salê min ji ku ji bona Kurda distrînim ez çûm Başûr got pênc insan nehatin pêşiya min. Got heyfa we hebî hat Başûr got li ser metar ew çêbû zilzal çêbû. Erê. Heyfa we hebî ser Kurdistanê strandiye. Belê min dît. Îbrahîm Tatlîs li ser Kurdistanê strandiye qey. Belê min dît. Qedr û qîmet nedan wa vaya wek ku ez karim bêjim mixabin gerek mirov bêtir îhtîram û qedrê hunermendê xwe bigirê lê divê hunermend jî îhtîrama miletê xwe bigirê. Te qesda min fêm kir? Her kes jî di nerîna min de. Ya mesela gotibê hunermend ber rast bibin, ber hunermend bibin însan û ber hunermend bibin beşer wî tiştî ji bîr bike birayê Ednan. Belkî tu jî hunermenda nas dikê û tu jî bi gelkî min gelkî bi wan re daye westandiye. Belê. Xwedê hunermendê were cem te te bike Xwedê li ser serê xwe bê ji te çêtir dine ji cem te derket Belê. nema te nas dike. Ev karê wan. Wek kevoka qelab. Ev karê wan. Ha. Ya wek kevoka qelab in yanî wek heşa wek heşa dûrî rûyê xwîşka. A got va bê filan kes wek jinan qehba. Ê baş e Wilo ma min got ev birakê min. ma evê got diçin daweta lê dixin ew navê wa gelo hunermend î yan mitirb in? Ê bi xwe tê ema ew camêra hin ji wan xwe kin û heta bê mitirbe kemaçê jî a bê nebêjin ma mitirb bêjin ma bêjin ma hunermend heyra. Erê zanê min di nerîna min de ez ê gotin kê ji te re bêjim. Ne her kes rajê Nîdal Bavê tembûrê Cemal tu xêr hatî. qehremanê Ê. delalî ne her kes rajê tembûrê bê ez hunermend im. Hunermend ji hunermend ferq heye. Hunermend di nerîna min de ew însanê ku li ser welatê xwe, li ser şehîdê xwe bistirê ew hunermend e. Ev yek. A di dua ez ê ana pirsekê ji te bikim. Wextê ku ana ev evê dirin daweta dixin. Dirin kêfa xwe dikin. Vedixwin. Perê xwe dibin. Miezez, mikerem, bi texm û gerefê tê. Û piştî wê nakinayê dibê çima qedr û qîmetê me tune yê. Yanî ana ez tu Roja wa dihesibînî bisekine hunermend. Adnan Adnan wê bihêle ez rojek din re heta vê cem cewabek di wekî din wê bihêle ez rojek din re Dervêje. bela xwe natişe. Em ê îro em ê îro dawa mafê wan bikin bira. Dawa mafê wa bikin ê. Ma ne ew dawa mafê xwe nakin. Ew qedr û qîmet ji xwe re nahêlin. Na bêjin abê çima ti kes abê çima kurov daha telefon da ma bê çima Xwedê balîkî ve xebera wana. Çima xebera wa yê ka bêjin. Ê na ne bi Xwedê xebera wana Kurdê Rojava ti kes wa nabe hunermendê Kurdê Rojava bi Xwedê ne aliyê me ne yê pkk û ne aliyê Berzanî. Bi Xwedê ti kes qedr û qîmet dadê wan wa nabin ser televîzyonê Zanî ji xwe ber jî çi? rastî bêjin. Zanî ji ber çi? Ji ber ku ew bi xwe qedrê hev nagirin û îhtîrama hev nagirin. Birayek birakê me em bê çi tu bê çi Baş e birakê deqakê ez ê tişkî ji te re bêjim. Ez ê tişkî ji te re bêjim. Gelkî teabî îro te gelkî te gelkî kemyona Deqakê ez ê tişkî ji te re bêjim. Deqakê va hunermendek hat jêr dibê Ziyad Hiso. Bi temenê xwe biçûk e, cê rêz û îhtîramê ji gelek Ziyad çi Ziyad çi? Way ziyana bêm derke way Ziyad Hiso. Ziyad Heso nas kim birakê min e çawa Ziyad Heso heyat Min e deqak ez ê tişkî ji te re bêjim. Ka li wî bine û gelek hunermendê me bine. Bi temenê xwe biçûk, îhtîram, got dirûnê wilo mero hêviya jê dike wek rehmetiyê Selha Osê. Mero dixwazê wilo dibê cem mero îhtîrama xwe digirê, îştixalî wî ne çewto ne. Ê lê gelek mitirbê me hunermendê me hene. Ne îhtîram û ser tiştê vala diştexilin. Tu qesdan fêm dikê bê ez mêvanê te jî fêm dikin ne. Ez naxwazim Kuro tekem. kuro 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 bê bêaqilo mişte bêtir nani bara xwariya. Ez Na. ez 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 dendika ez dendika wa nas kim. Bela xwe ji vê kêlîkê Ji te re veke. bêjim, ê min ez guh nadim her hunermendî her mitribî na. Ne yekî muhterem bê, cê rêz û îhtîramê bê. Heqîqeten gelek hene dixwazin ku ez bi war biştexilim yan jî meselen min teezimînin ku ez herim bi war rûnim. Heqîqeten her hunermend li cem min ne hunermend e. Ji ber ku hat xuyakirin di eza Salha Osê de berî herê rehmetê jî kes lê xwedî derneket ji çend eşxasa pê ve alîkariya wî nakirin, divê ew qedir û qîmet ji xwe re bigirin, divê ku çûn dawetekê mihterem bin, ne çavê we hawilo hawilo bê yan jî têr vexwin çênabê. Wextê tu çû dawetekê wek Ziyad Hiso bi temenê xwe biçûk e divê mero jê bielimê, ne eyb e ku tu xwe fêr bikê, dizanê? Yanî ana Ziyad Hiso Heqîqeten yanî ez wek xwarzekî yan jî wek birakî lê dinerim. Însanekî. Ama mamoste Lawîn hat, em ê Lawîn jî niha derbas kin, em ê bi Lawîn jî re biştan. Ya bo çend televîzyon ava kiriye Lawîn. Lawîn kurê kurê împeratork ye. Belê. Kaş ber ji min re bêje bê ma çend televîzyona kurdî bakiriye û gotiye were heyra tu nisxek ji nisxê bavê xwe yî. û bi hezara hunermendê kurda stranê bavê te gotine û bi hezara stranê bavê te li daweta hatine gotin, li şeva hatine gotin, li meşa hatine gotin. Ka bo çi qedr û Lawîn qîmet ji dane kî Seîd Lawîn? Yusuf? Aha Lawîn kurê mamoste na waya bo Seîd Yusuf e waya diçû televîzyonê qedr û qîmet jê digirtin û piştî wê naknayê çû ew li Tirkiye û qenata TRT a dijminê Tirka Dijminê Kurda çû wê derkê jî xebat kir lê qedr û qîmetê Seîd Yûsif ê Roj TV dayê di, pkk dayê di, divê însan wextê ku qedr û qîmet yekî da te, divê tu jî li ser qedr û qîmetê xwe bimînî, te yanî çilo însanekî wek Seîd Yûsif cêrêz û îhtîramê çilo herê di qenata TRT rê ev jî rexna min e, wextê ku ez însanekî Kurd im, divê win îhtîrama nerîna min bigirin. Wextê îro dewleta Turk bi vê hoviya xwe Li dijî Kurda disekinê, li dijî miletê Kurd sekinî, gerek mamoste wek Seîd Yûsif neçûba di qenata TRT de kar nekira. Heqîqeten bira mirov biştexile evaya Baş e rexnekê lê sebeb çi dikin. bû? Em ê niha em ê niha lawîn bînin û lawîn e ji te re bêje ma sebeb çi bû? Ew e ji te re bêje. Na bera Yanî helbet mesele sebebek nebî wê jî hebû. piçûk taybetî. Ji ber ku ez nerîna Baş xwe e dibêjim. birayê me birayê me birayê me Adnan êma em Kurd ke miletê Kurd Serêm ciwan. em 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 dibêjin her însan kî ku werê xizmetkê bike Divê rajê me kamil ne ne lingê me tevê. Qehreman. Divê rajê me kamil deyne ser serê xwe û min ser serê wî bin heta Qehreman qedir Ya bo Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo çiqas ji Kurdan re stiran? Na ew mesela rehmetiyê Mihemed Şêxo ew tiştekî din e dizanê. Ê Selah Hosê kî qedir saza Selah Êrê me Hosê ne em hevalê jî te vê bika. dibêjin wextê ku sax in ti qedrê wan negirî insanêk wek Selaha Osê wek Mihemed Şêxo rehmetî ev divê merov qedrê wan bike. Çiraya te yê Selah Resûl tu nas dikê. Yek nemayê daweta wî lê nexistî. He? Dizanê ji min re got çi? Got ev salek seyara min tune ye. Şehda min çûye. Got hunermendekî telîfona min nekir nehat ez nebirim neeza Selah Osê. Ma ev ne cihê mixabiniyê ye. Ma ev ne cihê mixabiniyê ye got sazîkî hunermenda tune ye komelakî wa tune ye. Pirs li vir de ye. Ez hêvîdar im 670 însanê te tê de yî mero li ser tiştê giring biaxivê wê çêtir bê. Wek îro mîsal ez ê ji te re bêjim qedr û qîmetê te gelekî li cem me heye û ez dibêjim xalê te Sebrî jî şehîdê Kurd û Kurdistanê ye. Malbata te cê rêz û îhtîramê ye qehreman. Ez gelkî ji te hez dikim û ez ji kalikê te jî hez dikim ji malbata te ji ber ku ez wan dirêcîkê nas dikim. Hûn însan in cihê rêz û îhtîramê ne gerek miletê kurd îhtîrama vê malbatê bigirê. Ez ê tiştekî ji te re bêjim, 690 însanê te tê de yî gelo ma ne hêja yekî wek Ristem Cûdî lehengek bû, şervanek bû, qehremanek bû, got şeş saeta biştexiliya iştexaliyê xwe dubare nedikirin. 697 mêvanê te ne got îro babeta te ne li ser şehîd Ristem bê wê ne çêtir bê, ji ber ku hunermend ew îhtîrama xwe nagirin, ew hij hev nakin, dizanê wê babeta te hîn zengîltir bê, wê hîn xweştir bê. Divê em şehîdê Sebrî xalê te bînin, divê tu programekî çêkê li ser xalê te malbata mala kalkê te. Te programekî çêkê. Divê îro şeva te ser şehîd Sebrî ba yan jî Ristem Cûdî ba. Tu zanê? Birakê Adnan, em ji em rabin mewdûkî em pêxin. Na na mewdû ah behsa kuro qehreman ez qurbana çavê te te ji hunermenda ber. Birayê min na qurbana çavê te Adnan divê tu ji yekî fêm bike min ser hemû tiştî iştexilîne. Ma divê tim û daîma min li ser nuqtakê bisekine û nuqta ku li ser ser kêfa Erê got tiştekî îstîfade bikî. Wela bixwe ser min a Ez rabim bêm wesfê xwe bidim, wesfê malbata xwe bidim. Ev Na tişt çi e pê vey na ne wesfe malbata Na te birako malbatik belê wela pê ve ya. malbata Na te birakê min malbatik baş e ev wacibê te ya, ev wacibê te ya tu malbata min wilo naskî û tu vî qat tiştî zanî. De baş e birayê min bê birakê qehreman va ez ê beskî çêkim û zê ez ê te çêkim zê dawet çêkim bikim zê li ser çêkim besê xwe zê û çêkim. wer ez nikarim werim wesfê malbata xwe bidim Na birako. na çi pê vey em ê bin mêvanê te me Bi biştexilin. hezara Bi hezara Kurd wek malbata me ne keçê wan û xortê wan şehîd ketine Em û her xwîna xwe dane her û heftî alîkarî li ser Kurdistanê malbatekê nekirine. mero biaxivî. Her heftî me Na na ez ê birakim. çêkim. Ana her deh 15 roja li ser malbatê û tevahî şehîdê Kurd û Kurdistanê ez ê çêkim. Yanî guneh e heram e 750 mêvanê te mero ser tiştê vala wextê hunermend qedr û qîmet Ne ji xwe vala, negirin. na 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 ne vala. Divê tu keda wan jî ji bîr nekî birakê min. Tu çê dawet kê tu li ber stranê wan direqisî. Tu çê meşkê tu li ber stranê wan Perê xwe çemka didin tu ma, bê kes birakê belaş min. nayê. Tu çê şahîkê birakê min tu li ber stranê wan tu bê bijî Kurdistan birayê min. Ez Qehreman, vê yekê nikarim bêjim te ez bê ê valaya ji te re birakê. bêjim, ez ê gotina dawî ji te re bêjim, ez ji bo keda te, çavê te maç dikim ji bo mêvanê te, ez nerîna xwe tînim ziman, ez carna rexna dikim, divê mêvanê te çilo ez îhtîrama we digirim, ew jî îhtîrama nerîna min bigirin, ez hêvîdar im ku hunermend ji hev hez bikin, ez hêvîdar im ku li hev xwedî derkevin, qedr û qîmet ji hev re bêjin, ne ser hev biştexilin, dû hev re wek gava di te anî ziman, te got hunermendên me hene, wê bên cem te tiştekî biştexilin, û wê ji cem te derkevin tiştekî di biaxivin, ez hêvîdar im divê ew qedr û qîmet ji hev re çêkin. Ew qedr û De qîmet. baş e bira Adnan, xebera ewa te giha û xatirê te û şeva te bîne xweş. Qehreman e, çavê te maç Em ê kî dikim. bî? Çavê Şev te baş, ser serê, ser Ser serê. serê Şehîd min namirin, oxir be ser bira. serê, ser serê. Ser serê. Huner Çavê te maç kim te Xwedê Adnan em bîne tu ne tu ne qayîlî. Her tê werî tê bê wala rexna min wiha ya. Ka birakê min Ziyad Heso yan mamosta. Lawîn yek ji wan Feqîra tu nikare keda wan bavê de berdê. Tu bê wela hozana hozanê go newê li ser şehîda nestirînê ew hozan wê biran û hozan hene li ser evîniyê stirînin, hozan hene li ser welat stirînin, hozan hene li ser danûstandina civakê stirînin. Her hozanik û bi rengekî hinzan hene, hozanin hene Heta bi stranê zaroka çêdikin. Zarokê me ku ku ji xwe re bi hevdi re lîzin wan strana bêjin. Yanî tu nikarê tu bê wele divê hozan hemil ser. Ma şoreş û şoreş û şoreş û şoreş û şev û roj şoreş û şoreş evînî nebêjîn a meşê. Mamoste Lawîn êvara te bi xêr rihê. Sax bê rihê me êvara te jî bi xêr û ê mêvanê te jî. Silav û Çawa rêz lî başî mamosta? Dengê min baş e? Dengê te baş e belê. Ha, ser serê min. Çawê baş e? Qehremanê hêja. Gelek spas, gelek spas. Çawa Çavê te mêvanê maç te bin. kî bû nizanim nerîna wî ev. Adnan Mîrze bû. Rem nake. Adnan bela xweş mêvanên veke. Na Bela na xweşê veke nerîna wî stranê gotinê wî ji wî re man. na na Ez ê rehim. niha bêjim ez ê pirsê ji te bikim. Dilê min Mamosta. nerîna wî bû xem nake. Herêk nerîna xwe dibêje. Muşkile A nîne. Tu wek Kerem tu wek hozan kî Kurdê Rojava televîzyonê Kurdî rojkê bakiriye te gotiya were ji me re çend strana li ser televîzyonê me bêje. Na walla yanî a ez li li Te stranik te stranik stranik ji gotin û awazê bavê te ê mamosta împerator Emlaq Seîd Yûsif Belê te li rast. ser rehmetiye Berzanî got. Ne te ser serokê herêmê Mesûd Barzanî te got. Min di do got. Televîzyonê Kurdî ji Başûrê Kurdistanê telefon dan te destxweşî ji te kirin got were vê stranê ser televîzyonê me bêje. Min di do gotin. Di stran jî gotin. Ne yek tenê. Baş e birayê min. Bavê te bi hezara stran ji Kurdan re çêkirin û stranê bavê te li her deverê tên gotin. Niha wek mesela birakê Adnan Mîrza got çima çûye ser televîzyona TRT 6 strandiya, gelo sebeb çi bû? Ya kekê qehreman ez ê berseva te pêşî bidim. Erê. Xem nake her kes nerîna xwe ye ez nerîna wê ser serê min ser çavê min mêvanê te hemû xêr hatine ser sira ser çava kesê ku navê min dinivîse wellahî komentar gelek in û qehreman jî Ji ber cê rêz û îhtîramê programa te pîroz e bi rastî. Gelek spas mamosta. Taban meseleyê dînî wana ê ez tedexul nabim. Bes meseleyê hunermenda ma hunermenda û Na na beşên ser din. hunermenda ji te Mesela yani ana vêkilî baş e. Meselê dînî ez te derbas nakim. Gotibe kam derbas jî kes te derbas nakim. Ma te çi ji me re bêjî? Rast e. Yani beşê din ez karim teblî bibim. Bersebatê ewilî yani wextê wextê ku me me strankê çê dikin meselen ya mamoste strankê diafirînê eger ji awaz jî bin ya ji awazên min bin meselen em ne em ne bi hewcê wê spasiyê ne bi rastî. Te fêm kir herî ku li gor li gor damîrê xwe li gor şîrê xwe dike. Te fêm kir yani me be ser referandûmê çêkirin me do ser Serok Barzanî çêkirin Bi rastî wek te got yanî em xwe em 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 ne li hêviya wê spasiyê ne bes kesî spasî jî nekir. Em li gorî xwe dikin li gorî wacib bû yanî. Wê wê fetrê wacib bû. Me sê stran çêkirin. Hersî ji gotinê mamoste û ji awazê min bûn. Hersî. Belê. Yek jê yek jê ji bo temaşevan zaribin jî serê pela min xuya ye. Serê pela hema bela kiriye. Yek jê Berzanî tu şêrî û a di jî Berzanî tu reh û canî. Û a siya referandom bû. Ji bo zanim. Ya çi bûya siya? Referandom ser ser istiqlalê ew berî berî va her du strana bû. Hersî ji gotinê bavê min in. Mamoste Seîd Yûsif û awazê min in. Hersî. A ev berseva te yekê bû. Yani em ne em ne li hêviya spasiyekê ne bi rastî yani xelas ew stran tê çêkirin divê ez bêjim yani wextek wê heye divê ez bêjim. Wek ana mesela strana Eydê ew ya ku min ji te re rê kirî xelas wextê wê hat ez ê ez ê daxim yani. Te fêm kir? A mesele ev e yanî ez ne bi ne bi hewcetî vê ku spasiyê ne yanî bi rastî. Hinek jî carê dibêjin jî ştariya te bi şekir bê ez ê berseva tê ditwa jî bidim. Dibêjin me mala Seîd Yûsif stranî wî ê netewî nînin. Ê çawa nînin? Berî ku insanekî berî berî mamoste Şivan û berî mamoste Mihemed Şêxo rehma Xwedê lê bê berî va her dua insanê wehîd ê ku stranê netewî gotin wê çaxê memnû bû Seîd Yûsif bû. Ego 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 çopî nezanê. Cîlê bavê min û bavê te û cîlê kalkê min û kalkê te ev zanin. Ê ku wana pinanê hozanê mezin. Ev navê we hozan in. Bi rastî. Ev ê we wana çopînin zanin. Belê. A. Xweşka Kurdistan bîbîyan. pir şêrîn e, kî dinya hejand birakê min gelê teyr li ezmana. Gelek in, gelek in, gelek in, gelek in yanî. Kurdistan ya neman. Belê. Birayê me hemû stranê bavê te ne yanî stranê bavê Ev te ey Newroz, her do stranê ey Belê. Newroz bavê te çêkir. Heta Rast. niha jî bavê te bavê te li ser wesifdana jinê Belê, belê, kiriye, belê. bavê te li ser Zarokê Kurda çêkiriye, bavê te li ser evîniya Kurda çêkiriye, bavê te li ser şoreşa Kurda çêkiriye. Tiştek nemaya bavê te ser de strandiye baş e. Belê belê. Yanî ne heq bû ku televîzyonê Kurda hemiçik jî bakin bavê te û bavê te ji televîzyonkê bikişînin televîzyonkê. Rast e Ta xeber e. neçwa ta neçwa televîzyonê xelkê. Mecbûr bû ne mecbûr bû bavê te herê ser televîzyonê xelkê. Ew zanê insanekî serbixwe ye. Tu jî bi xwe zanî. Însanekî serbixwe ye, însanekî yanî kî kîja kîja terefê em ne ne behsa hesaba dikim. Kîja teref jêr lêxê konsertek wa hebê, şevek wa hebê. Her tişt wek dibê bazara xwe ye. Te fêm kir diçe yanî ew zanê însanekî serbixwe ye. Yanî mesela mesela TRT jî gelek behs dikin û kirine rexne jî. Ji min bi xwe ji min bi xwe re hatiye gotin û mêvanê te jî ana derket kekê Nizam Ednan. Ew keko ne ji bo mesela tê tê herê wê tê bê dijminê Kurda ye. Em zanin bê Tirk dijminê Kurda ne ji roj roja xwe de, ji eyamê Osmaniya de. Wilo ya na. Ez nakim siyasetê. Bes mesela wilo xelas yanî programek hatiye 10 15 xelke xelekin û perê xwe ye û eqdik nîzamî ye. Çima wê nerê yanî? Ew wî tişt Erdogan e, wî tişt Tirka ye. Xelas karê xwe berdewam bike. Wilo ya na? Ya na ka televîzyona Kurda şandiye dû wî. Gotiye ka programekî çêk. Got ê ê me televîzyona me Kurda amade bana ji bo van tişta ne çûyê Tirka. Wilo ya na? Wilo na. Meselen got pêr iştexlî bana. Çima wê herê çima wê herê Tirka? Her çubayê kurmanca. Na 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 televîzyonê Kurdayê bakin bavê te. Ê bê bistirîne û tu ser de pera bidima. Eywa. Û qirka wî ziwa bikin ji bo pera. A nexwe nexwe û venexwe nabe wela zarokê te û malbata te bî darê tembûra te dieyşin. Eywa. Ne kesa bi reşî ye kekê qehreman. Besta min ev e. Birayê min. Erê, ez bi reşî ye. Ba ez ez ne ez xeyo ez nabêm ana te got hozan. Ez ne hozan im. Ez ne mamoste me jî. Ez hunermendekî biçûk im. Çûk ha. Li gorî xwe. Em an tişin dawete ser 50 euroyî qirka me ziwa dikin. Wallah. Wallah qirka me ziwa dikin. Yani ka çi bêjim yani. İca bêdirin tên bê qenat Adûl Ekrad. Wallah zanim Adûl Ekrad. Bes ez bêm ez bêm mamoste Seîd Yusuf dîsa dubare dikim hezar cara hezarî ez dibêjim. İnsanekî ser bi xwe ye. Yani wextê eqd tê çêkirin, pere tê dan, 15 heleqe bin ji bo programê zor û jî pê re bû. Qehreman tu zanî xelkê hema dît. Yani gava ku televîzyonê Kurda ji vî tiştî re amede bana û jêr gotibana ekîd tebîî neçû a Tirka. Temam. Baş e baş e wexta bavê te li ser televîzyona TRT 6 gotî. Ez bi xwe li ber bûm. Got ez musteed im çi tiştê di xizmeta hunera kurdî de bê û turasê kurdî de bê ez musteed im ez xizmeta vî tiştî bikim û niha vê kêlîkê ser televîzyona we jî ma û di xizmeta kurdîtiyê de ez musteed im ez ê bikim. Yanî heta di wê derê jî de xizmet ji kurdîtiyê re kir. Ne de bavê kurdîtiyê. Ne got bijî Erdogan û destê dengê xwe bidin Erdogan û nizanim çi hal û. Ne devê te sax bê. Em jî vê dibêjin mamoste. Bavê te stranek mamoste Seîd Yusuf stranek li ser Erdogan gotiye. Em jî vê dibêjin. Em jî vê dibêjin em ji miletê xwe re dibêjin em ê rexnê datînin. Ez ez ê tişkî diş te bêjim. Kî berî bavê te li ser rehmetiyê Mela Mistefa Berzanî stran kî dinya hejan kî şûr Kesî berî wî nestraye ev 69 hatiye gotin. 69 Hemed Şêxo rehmetî Hemed Şêxo na ez te vêna bêjim. Sêdiya Deqakê rêbit bira xwe. Deqakê bes. Bira xwe zî xelas kim tu bêje. Kasêta Rewşenê 69 ev strana kê dinya hejan tê dihat gotin. Hemed rehmetî Hemed Şêxo 71 got û bala ji min ji berseva min biekidin. Baş e birakê min. Wexta ku yekî wek İbrahim Tatlîs çû Başûrê Kurdistanê û dinya jê re xera kirin û festîval jê re çêkirin. Gelo ne heq bû bavê te cihê İbrahim Tatlîs de bûa? Ne heq bû bakirina bavê te û bihatina bigota wera em ê fê festîvalê ji te re çêkin ji bedêla ku. Heşeş qonekekî wek İbrahim Tatlıses re çêkir. Erê wella. Ê. Erê wella Vêcê bin mixabin. gazinê xwe jî bikin. Erê ya bu gazinê Birayê xwe bikin. Wek te got ana te anî ziman ê wella gotinê Tirkî jî ser ekranê negotiye. Stranek stranek ser Tirka negotiye, stranek ser Erdogan negotiye. Yani nizanim çi çi dikin rexne ez nizanim yani. Yani gava ku televîzyon û kurmancî ji min amade bê û ji min programekî çêke. Ez ê çima herim a Tirka ya qehreman. Wilo ya na? Wilo ne bira. Yani bi Xwedê bi qedr û îhtîram û her tişt ne eno ez ne na ew xwe herî dijminê me ne heta sax in jî dijminê me ne. Bes bi qedr û îhtîram û û eqdek resmî wek dibê garantî û pêr diştexilin û her tişt û perê zêde jî û heta çû. Te fêm kir? Wê bê wela xelas rizqê xwe digerê. Wê yanî anan bê bi zarokî birçî bimînin wê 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 kurmanc werin wê bê ka wela zarokê te birçî man. Kes nayê. Yani ana rehmetiyê Selah Osê ez bawer im di nav kurmanca de yani ihtirama min ji xelkê merhemar heye û ji hunermendê me hema kesî kes ser wî ne aciz nebû ji malbata me pê ve. Di di grûpa bavê min de bû kekê qehreman tu vî nexweş zanî. Mala me bû 24 saeta di grûpa bavê min de bû bavê min çand daweta cayê min me bavê min re bû grûpa bavê min de ew zoro gel gelkî bi hev re kar kirine. Te fêm kir ji min. Ez bawer im kes serî aciz nebû ji malbata me bêtir. Cewherê Bêwil Selah Osê. Gava sax bû we hûn lê nedipirsin. An ew lê dipirsin. Meselen yani. Yani ez ez gelkî mixabin ez dibêm çi. Mixabin cê mixabiniya bi rastî ez jî bêjim birakê min Kawa silav û rêz birakê min birakê min lawîn stranke min ji te xwazin zimanê Kurdî Ji gotin û awazê mamoste Seîd Yûsif te amade yî tu bêjî? Ez amade me ez ê ji ser ser tembûrê bibêjim. Erê li ser tembûrê ji ber lê xwe û mê xatirê xwe ji te bixwazin em Temam hêvî di derbas ser bin çava ser mamoste. çava ez ê û silavê min ji hemû her hene jî xortekî daniyê dibê ev dibê tu dibêjin wela serbixwe ye û Dibê ev ne no ev ne te ezre te dibêje. Na ev ezre ji ber insanekî serbixwe ye ana ana yek televîzyona tirkî were ji min bêje li vir li Bêrûdê ez ê herim. Ê kurmanca ê kurmancî gava amade bin ez naçim mêvana. Wilo ya na? Yani ez ê ez ê kekê qehreman tu bi xwe zanî. Ev ev pênc ev pênc hev ev pênc hevpeyvîn ez ser televîzyonê Libnanê derdikevim li vir. Tu bi xwe zanî. Temam ev pênc ha. Berî çend roja jî ez derketim. Çima wê ê kurmancî ne hezir bin, çima ez ê li wir derkevim, ez ê stranê kurmancî li war pêş ji war pêşkêş bikim. Çima ez ser nav kurmanca de pêşkêş nakim, min fêm nekir yani. Belê. Wallah el-azîm min ser min ser qenatê ereba min Qamişlo bajarê Evînê gotiye. Min strana xwe ji rihê şêrîn gotiye. Min min hezar tişt gotine lo. Û kurdê Qamişlo û ez silava ji war çînim ma ma ev jî ne xebat e. Vê hem vê tişt vî tiştî hemî ji bîra dikin yani. Seîd Yûsif gava dike xelat xelat Birakê Ednan bira birakê Ednan Mîrza be bes divê bes divê ser şoreşê tu bistirînî. Bes ê ser şoreşê jî tenê ne bes e birayê Ednan qurbana çavê Ya o ma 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 camêrekî wek şehîda xwe te gava distirê evînê distirê ma ev ne jî ne xebat e. Divê ille ser şehîda û şoreşê bistirê çawa çê. Ma keçikê me jî hene dilgirin, xortê me jî hene dilgirin, dilê wan jî heye, Yani ew ez jî dilkevin hev. ez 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 jî vê dibêjim yani ez jî vê dibêjim. Yani ma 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 ev ne xebat e. Ma gava gava Seîd Yûsif ser ekranê derkeve û kurmancî dibê ser qenata Tirka wek dibêjin a terorîsta dibê Kurdistan pir şêrîn e û stranê xwe netewî hemû gotin ma ev ne xebat e. Wilo Ma ne çi ye? birakê me. Raşt tembûra xwe, raşt Baş erhêm. tembûra xwe birakê min. Ama yek deqa. Birakê hîwa tu xêra tî birakê hîwa. Yek deqa keke qehreman yek deqa ez tembûrê bînim. De bîne tembûra xwe bîne. Nalo birakê min. Ez bi xwe insanekî ji wan insana me li ber li ber dengê mamoste Seîd Yûsif mezin bûme û mamoste Seîd Yûsif ejêkirina min ji stranê Kurdî re çêke rastî bêjim. Tesîra mamoste Seîd Yûsif jî li min bû, tesîra bavê min jî li min bû bi rastî lê bavê min zû ve nema stirînê lê berdewamiya wê mamoste Seîd Yûsif yanî. Ama wilo bi. Birakê Adnan Mîrza bi Xwedê em stirînin. Ma şehîd, ma çi şehîdê me muqedestir hene bira. Kekê qehreman bi vî rengî wilo qebûl bikin ana. Xem nake. Deng tê te? Erê. Mamosta Mezhar tu bi xêr hatî Mamosta Mezhar. Beşîr Midyadî ser çavê me be. Ser hewakê deqekê lêxim. Zimanê Kurdî gelek şêrîn e. Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne. Kurmanê Kurdî gelek şêrîn e. Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne. Mane tu Kurdî, mêrxas û merdî. Ji dest xwe neberdî, xwe pê bibîne. Mane tu Kurdî, mêrxas û merdî. Ji dest xwe neberdî, xwe pê bibîne. Zimanê Kurdî gelek şêrîn e. Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne. Zimanê Kurdî nasnama me ye. Dijmin dixwazî me bikêtin le ye. Zimanê Kurdî nasnama me ye. Dijmin dixwazî me bikêtin le ye. Dem bidin xwendin mane em Kurd in. Bê ser bilindin ji heqê me ye. Dem bidin xwendin mane em Kurd in. Bê ser bilindin ji mafê me ye. Zimanê Kurdî gelek şîrîn e. Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne. Keç û kurên me biçûk û mezin Tev de bixwînin û em bilezin Keç û kurên me biçûk û mezin Tev de bixwînin zû em bilezin Ji bîr nekin hûn ziman çû em çûn Ewe serxwebûn wê ji me bidizin Ji bîr nekin hûn ziman çû em çûn Ewe serxwebûn wê ji me bidizin Zimanê Kurdî gelek şêrîn e Kurdo binivîse. Kurdo bixwîne. Her bijî qehreman. Her bijî ez û tu jî. Erê wala cîran jî. Bav û kalê me ziman dane pêş. Ruh û canê xwe jê re kirin bêş. Bav û kalê me ziman dane pêş. Ruh û canê xwe jê re kirin bêş. Li ser ya xwe man parastin ziman. Em jî mîna wan em bûne serkêş. Li ser ya xwe man parastin ziman. Em jî mîna wan em bûne serkêş. Zimanê Kurdî gelek şîrîn e. Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne. Em ji bo xatirê te bûne. Her bijî Kurd û Kurdistan. Gelek spas, gelek spas birakê la. Tabî rehîmê, spas xweş ser çava. Ez gelekî kêfxweş bûm. Em hê bêtir, em hê Dîtina te, bêtir. dîtina mêvanê te, silavê min ji her kesî re hene ku navê min anî ziman û spasiya min kir. Ez çavê we maç dikim. Çavê te maç dikim gelek silav ji te re hatin, ji mamosta re hatin, birastî te Ser her du çava. Silavê min ji hemû re hene û çavê hema maç dikim. Te eydawiya Newrozê pîroz bikê bê dila min va. Ser çava. Ez ê pîroz bikim ji dil û can. Ser serê min. Ser serê min. Û şeva te bîne. A te jî xweş gelkî bi xêr ser serê min bîn xweşiyê de. Ser çavê min, ser serê min oxir bê rehet. Baş e birayê min biraderê me Ziyad Ziyad Osoyê. Ziyad birakê Ziyad tu merê birakê Ziyad. Birakê Beşîr min diya dezê te derêxim birakê min hebikî niha li hunermenda digerim. Ez hunermenda bînim ê me yê Rojava ji ber ku mafê hunermendê Rojava tê xwarin. Min wiha da Şiyar Îbrahîm ya exî exî Kawa. Telefona telefonê min nedin qurbana çavê we telefona min nedin telefona min bidin ewa min sekinê. Can Birakê min li telefona min nedin li telefonê nedin ew sekinê qurbana çavê we. Birakê min Birakê Bahoz tu jî bi sekna rihim. Birakê Ziyad ka Ziyad hêr ser xetê ye Ziyad me re tişkî bilmîse birakê Ziyad. Birakê Hîwa tu bi xêrê Xwedê hatî tu ser çavê me hatî rihê min. Cara di dowa tu çawa nî baş î kezeb. Hêvî kim hema hûn baş bin. Ka birakê Ziyad kanî? Omer Abbas kanî? Omer Abbas tu çi hozanî? Ka Ziyad kanî? Birakê Ziyad tu nabînim. Abi xeber we jî hozanim kata ava Ziyad birakê Omer Abbas kamera te çi nabe lê zêna dîsa mihalekum carek di binivîsa. Ziyad Heso Birakê Ziyad bi kamera ji te şand. Ziyad Heso bi kamera ji te şand. Ez hêvî kim kamera bigihê te. Birakê Loran ser çava. Ziyad Heso min kamera ji te şand birakê min. Cebhet El Heq xebera nekin. O birakê Gîvara tu bi xêr hatî rihê min. Ziyad Heso kamêra negihate qurbana çavê te carê din binivîse. Îş bil zengin. Mam gotiye werin bistirînin. Min got ez li hunermenda digerim, li hozana digerim. Sozdar Ebdulmenaf ka bira goto. Berberî niha nivîsandibû got ez hozan im navî min ji bîr kir navî çi bû Emar bû çi bû navî. Ziyad Heso carnî dijî binivîse birako. Sozdar Ebdulmenaf. Sozdar Ebdulmenaf min ji te re kamê re şand xeta te zeîf e birako. Kamê carek di ziyad bînin ser xetê xeta wî jî zeîf e. Omer Abbas ba ez ê niha Omer Abbas pişt re bimîse ez ê ji te re bişînim. Birake Ziyad êvara te bi xêr. Êvara te jî bi xêr û çi kesê li te guhdar dike. Xwedê ez baş im, rêz û silav ji bo te û ji bo hemî temaşevanê te. Bêm çavê we tev da. Silavê min ji we tev da re hene yek bi yek. Silavê me tev de jî ji te re heye birakê min çavê te maçkin birakê Ziyad. Spas. Başî rahatî te zû ve nedît me min û tu zû ve hevdin nedî te te bêriya me nekiriya. Belê walla spas ji bo te erê walla înşallah demeke nêzîk me hev bînin. Bi Tu hêviya çawa yî xwe. başî? Wexta te go wexta te go strana wexta wexta te dawetê te go ew strana te gotî wexta min bi te re lê dayî û min di YouTubeê de dît go min go ya boq. Tê bîra te. Go min go ya ew sûretê min bi qareban re derketinê bikujin. Erê walla. Birakê Ziyad tu em ê pêşî ji te bipirsin belkî birader min hene te nas nakin tu kurdê me yî Rojavayî em zanin tu ê ku dera Rojavayî? Ê Qamişlo ez xelkê Qamişlo me. Ser çavê min ji ku dera Qamişlo birako? Ji nava Qamişlo bi xwe el Qamişlo çêbûme û ez mezin bûme ez cîranê mala bavê bavê lawîn im yanî hunermendê mezin Seîd Yûsif. Seîd Yûsif. Ez li wê tarê çêbûme, li wê tarê mezin bûme. Baş ez bînim gelek cara tu stranê mamoste Seîd Yûsif tu gelek cara dibêjî tesîra wî gelkî li te bûye bawer kim wek mesela min tesîra wî li min jî bûye bawer kim min te jî bûye gelkî. Ey erê bi Xwedê rast e mane mecbûr e wextê yek destpêka xwe de yek rêkê ji xwe re bigire kêfa yekî ji huner hunermendekî re tê ji Helbet ji stayleke muzîkê re ê min jî kêfan bi rastî ji gelek stayla re dihat. Yek jê a mamoste Seîd Yûsif e. Belê. Ji kengî ve tu li temborê dê birakê Ziyad? Niha emrê te çend salî ye û tu ji kengî ve li temborê dê? Ma çi qal min xuya dikî gelek. Tu şibê 19 salî ya, 20 sal. Aa, newlo jî. Na na ez 25 im. 25 emir dirêj bê tu ji kengî ve min vîdyo te dît hê emrê te 12 11 12 salî bû te bisqê da wilo bisqa te hingî gelkî xweş bû yani ji çend salî wilo temborê bisqê dê tu temborê dê tu Ew vîdyo kêm ew vîdyo kêmî 12 sala bû belkî 10 bûn jî neh bû neh salî bû. Belê. Ê bi Xwedê ez ji zû ve lê didim hema ji sefê wextê li Sûrî min çûne medresê mektebê yanî bi zimanê tirkî yekê dua min dest pê kiribû û min sê çar cara ser mekteba xwe jî ser medresê jî min bi tembûrê ê yekemîn standiye. Di wî di wî wî wextî de ez zehf çûçik bûm û min xwendina xwe dikir bi rastî yanî di karê hunermend hunermendîtiyê û strana û daweta min nedikir. Pakêt xelas bû me dest pakêta sor bikin ya ehtiyat. Çixarê min nemane me vê cebiya sor bikin. Efiyet bê. Mamosta çend salê te hatî Elmanya? Teqrîben ev sê salê ma min vir im bi rastî. Wexta tu hatî Elmanya û tu bawer kim tu li Bolay jî tu li Tirkî jî ger çûyî nizam ne tu çûyî Başûr de na tu çûyî Başûrê Kurdistanê. Ez li Tirkî bûm bi rastî ez li Tirkî bûm ez sê ez sê sal bûm çend bûm çar sal bûm ez li wê derê mabûm. Bi rastî guhê xwe dim tembûra te bisqa te gelkî xweş e û dengê te jî xweş e û yanî gelek heta tib'ê te jî kêfa min gelkî jêr tê rastî bêjim. Cangêrî spas. Te însankî henûnî heta tu bê bes. Rojna televîzyona, rojna şevna, meşna, tiştî wilo bakirine te qedr û qîmet dane te tu wek kurdekî, hozankî û rojava gotine te wer te jî ji bistirî de ji me re çend strana. Televîzyon, bi Xwedê televîzyon na, ma televîzyon ê ji me meztir nederketine televîzyona vêca em ê na wala na wala televîzyon na. Adem kuram çawanî kuram Adem belê. Lê weke got bê konser yan jî rojna wek Newrozê, rojna Eydna, rojna Batizmîna, rojna halo milet dibakê çima? Lê bi rastî televîzyon û tiştê wilo na. Ew na divê piçkî yek nêzîkî wa bê yanî yeke weke fikrê wa bê yekî go musteqil bê piçkî. Ê baş e birayê min fikrê wan fikrê wan ez ê bêjim hene yê fikrê wan bi aliyê Kurdistana Başûr ve hene ê ku li ser ma referandûmê strandin yanî tu kes wek mamoste Seîd Yûsif li ser Berzanî nestira. Yanî heta niha televîzyonê wan xweşik ba nekir mamoste Seîd Yûsif. Faris Fîraz li cem wan e. Li cem wan e di nav wan de ye. Rast e. Te fêm kir. Xweşik yanî carkê muqabelekê hek pê re derêxin zêdetir wî xweşik dayînin ser televîzyonê. Ey mixabin wela mixabin. Birayem yanî bi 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 dehan bi dehan hozanê Rojava li Başûrê Kurdistanê ne û strandin û strandin û strandin heram be tu kes wan nayne ser televîzyona xwe li ber tavahî bê hildin û darin wê derê zanê. Ê bi xwedê ma ne gerek ne wilo bê mixabin yanî ewqa hunera go gotine û ewqa stran û ewqa xidmet kirine gerek ne wilo bê ê wa wilo ye mam çawa bikin. Ê de baş e tu raş bisqa xwe stran ke ji me re lêxe û mê xatirê xwe ji te jî bixwaze. Ê baş e baş e bisqa min e li vir divê ez bênim. Tu wek hozankî nûgihayî de here bêne ma tu zanî mê te ezimênin tu çima nayênî? Heqa te cem xwe danîbana. Ê erê wela heq e. Te hazir kiriba nadra xwe de. Ez ê hazir kim hema deqekî. Mêvanê xwe re biştexim. 10 sanî ji te re. Ew 10 sanî ez nagim di vê derî. Ê de baş e de hera. Erê birayê delal. Birakê Adem tu çawa nî rihê min? Kuramê min î delal. Şêx Mewalî tu bi xêr hatî şêxê min î delal. Kuro stran Stranê herî xweş ê Rojava ne, awazê herî xweş ê Rojava ne, fenanê herî mezin ê Rojava ne û ti kes ba nakê wan xweş bikin ser televîzyona. Ê ji min re rabin hina bînin. Ez naxwazim navê wan bêjim zanê. Yani yê hunermend filan kes, hozan filan kes hin jê çend konsert na Xwedê wekîlê min o bê goz bal pêz ji min bêjin ez ê. Dengê baş tê. Hayata. Kîja stranê hûn dixwazin? Yeke tenê mê bijîn ewlo pişkî dereng e. Stranek tenê ya Seîd Yûsif bêje birakê min o roja te bela kiribû wela te çî kiribû te careke cem min jî got êdî ya bo ma stranî nema tên bîra me. Erê gelek in. Strana jinê strana jinê zanî bêjê. Bi Xwedê ez wê na ez wê xweşik nizanim. Piçkî belkî piçkî zê zanîbim lê ez ne weke wayê dî jê mutmekin im. Ya dilê xwe ji min re bêje te ez kirim weke gêja. Ha, ez ê ji te re bêjim ya ma tu nehêjayî. Tu camêr î. Ji bo te û temaşevana tev de rêz û silavê min ji we tev de re. Silav û rêzê me jî ji te jî re. Bê ferq û cuda ji we tev de re ez têm çavê we yek yek û piştî stranê jî ez ê xatirê xwe ji we xwazim. Heta Henî demeke kor dî jî inşallah. me re ne, henî kor jî me re ne ma te çavê kora jî ji maç kî. Ya ez ê serê wan maç kim. De bêje bêje Bye dest bye. pê bike. xwe ji min re bêje te ez kirim weke gêja. Ez geriyam pir li dinê min nedî wek te rind û hêja. Ya dilê xwe ji min re bêje te ez kirim weke gêja. Ez geriyam pir li dinê min nedî wek te rind û hêja. Ez geriyam pir li dinê min nedî wek te rind û hêja. Rind û hêja di nav ziravî dilê min ji xeyrî te navî. Di tê bîram hemû gavî evîna te dil dibrêja. Rind û hêja di nav ziravî dilê min ji xeyrî te navî. Di tê bîram hemû gavî evîna te dil dibrêja. Di tê bîram hemû gavî evîna te dil dibrêja. Divî bayî ser min hilê reş rêhanê qernefilê. Ti carekî naşte dilê şermê ji ser rû bavêje. Divî barî ser min hilê reş rêhanê qernefilê. Ti carekê naşte dilê şermê ji ser rû bavêje. Ti carekê naşte dilê şermê ji ser rû bavêje. Ya dilê xwe ji min re bêje te ez kirim weke gêja. Ez geriyam pir li dilê min nedî wek te rind û hêja. Ez geriyam pir li dilê min nedî wek te rind û hêja. Her bijî, her bijî mamoste Ziyad, her bijî çavê te. Saxî. Min bi Mamoste Ziyad gazinik gazin kişte tê kirin mamoste Ziyad û gazin cihê xwe jî de ya. Tu wek kurekî Qamişlo, kurekî Rojava bi heft sala şoreşa Rojava digerê, te stiran li ser Rojava, te stiran, te çêkir tişkî wilo? Xwedê heta vê kêlkê na. Saeta te nexweş. Ma çima na? Yanî çendek hene me hewl kiriye ku ez çêkim hema demeke nêzîk de bi xêr. De baş e Brakov cihê gazinî ye ha. Divê tu çêkê û nebê demeke nêzîk de divê tu bilez çêkê. Ê bi Li ser Xwedê şoreşa Rojava, li ser şervanê Rojava. Ê ne rast e. Lê hene têra xwe jî hene yanî Na stran na û kilam xwe bara li ser milê te jî ye birakê min. Ne hene têra xwe hene li ser milê te jî ye û li ser milê lawîne jî û li ser milê we hemiçka ye ku hûn li ser şoreşa xwe jî bistirînin. Ev cihê gazinî ye ji we hemiçka dikim. Ê bi Xwedê. Yekî wek Îmad Kakilo temam e birayê hev in. Xem nake li ser eqlê min strand û bêje xem nake lê yekî wek Îmad Kakilo ku xwe hunermend bîne heta niha yek stran li ser şoreşa Rojava çênekiriye. Ev gazin ji we hemiçka tê kirin. Ê heyra em ê çi bêjin ew karê cewaba xwe bide yanî êm ez nikarim ji bedê layî ve biştexlim. Na tu ji bedêla xwe ve biştexila. Ê ne ji bedêla xwe ve ez biştexlim. Ê ma ne ê me ne ê evînî jî min çênekirine û ne ê folklorî jî û ne ê ez ji te re bêjim ne ê şoreşgerî jî yanî ez destpêkê dema. Rihê min rihê min helbestvan hene yê got çêkirin ji helbestvan kî bixwaze stran bikê. Yanî wexta min got te saeta te nexweş ber ti kes fêm nekê wek birakî min ê biçûk ez ziyad ez lê bixwirim ez Na em birayê hev in ma ez ber ti kes ew nekê ji ber got min û ziyad me nanim hev re xwariye ez û ziyad em hev re rûniştine me şevbêrkim hev re derbas kirine. Rast Bi e. rastî kêfa min gelkî ziyad jî zanî Çavê min kêfa ya min gelkî spas jê re erê tê. rast e. Na na em birayê hev in. Bêje birakê min bi rastî yanî ne hewce ye wexta ku tu nikaribe barê helbestê rakirê te helbestkê çêkê. Helbestvan hene ê ku wan strana çêdikin tu ji xwe re bipirsê helbet helbestvanik stranik xweş bidê te. İnşallah bi xêr û selamet. Heta demeke Baş e nêzîk. çavê te baş dikim silav û rêzê min ji bona te. Spas ji bo te jî û hemî temaşevana û çi kesê guhdar Ser dike serê spas. min, ser çavê min, oxir bê Ser birakê çavê Ziyad ser jî çavê birakê ser Ziyad ser Heso çavê. ser çavê min. Û birakê Ziyad Heso çê daweta jî govenda wî jî gelkî xweş e û însanekî muhterem e cihê rêzgirtinê ya rastî ji we re bêjim. Xortikî nûgiha ye û xortikî li gora xortaniya xwe gelkî muedeb e jî. Umer Ebbas, karî Umer Ebbas hava ye. Kata ji Umer. Heta te taban e ya Umer Ebbas. Ava derket mala Xwedê ava. Mala Xwedê ava ev tu wî qasî. Ez fenanim ya xî şeda dilê te ji min naxwaz. Ê ka bira ku raşt tembûra xwe stran kir ji ber bêje. Ê ma hestê xwe ne şert meriv tembûrê bêje. Meriv dikare wekî Ê dijî ziman. Ê ka bi deva stran kir ji ber bêje bira ku. Nû çawan êvar baş bo te û hemû mêvanê. Wê ser serê min ser çavê min bi xêrê Xwedê hatî. Min nizanî bû tu wî vê qasî ya û hero gatê navê Emer li xwe kê, gatê navê Xalid li xwe kê, gatê navê Osman bin Efan li xwe kê, gat hero tê nav kî bira ku. Em nema zanin tu kî. Ev e pirsgirêkê hene dûra me nîqaş bikin. Xwedê xêr bike. Bi rastî jî şevêrka we xweş e. Ji bo hunermenda bi rastî jî meriv mafê wan hinekî bîni ziman wê baş be. Bi rastî jî ew jî li xwe xwedî dernakevin û em jî li wan xwedî dernakevin. Yani ez ji her du hêla di kêmasî heyî. Ji ber ku ew di wî çavî din û xwe li ser xwe bisekirin ji bo ku xwe bi rêxistin bikin, ji bo ku saziyê xwe çê bikin, ji bo ku karibin çand û hunera xwe bikin profesyonel ew jî vî karî yanî tumuhatê wan biçûç kirin, yekê wan biçûç kirin. Ji bo me jî em jî miletekî pir pir ji rêxistinê hez nakin. Yani em wexta rêxistin yani rêxistinekî wek dibê rêxistinek ser me tê ferz kirin di fikra me de ku em radijin barekî zêdî qeweta xwe bi dehtaq. Ev jî ne ev e. Yani millet çilo pêş dikevin, millet bi rêxistina pêş dikevin bi rastî jî. Belkî Egîd mala tu bi xêr hatî. Belê. Yani ev me anî ziman. Ji bo tiştek tenê bi îtîbar Fenan Îmad Kakulu te anî ziman, Strên yani strana çê dike taban teqteqata çê dike ne strane. Vê dawiyê perê ne yani ew jî ne stranê xwe qut kirin. Ez hayim ji vê heyî. Yani stranek ji bo referandomê çê kir û asa soz dabûyê pera bidênê gelekî û ew jî nedanê û strana xwe jî negot. Nayê wê manê hemû kesê fenan yanî em naxwazin ku gişî li ser şoreşê bistrên. Wek te got em çanda miletekî ne, em zimanê miletekî ne. Çê dibe em evînî bêjin, çê dibe em dîrokê bêjin, çê dibe em wek dibêje êş û derdê xwe bêjin. Her tiştê me di riya hunerê pêşketî. Yani em gelê Kurd em ne dibistana mezin bûne û em ne jî wek dibê ji akademiya derketine. Ev kulturê me, ev çand û hunerê me di riya van camêra re bi devikî hatiye heta roja îro. Yani wek ana ew strana bi rêz lawîn yani pir xweş bû. Bi îtîbar zimanê Kurdî yani ji bo me hêviyekê yani her tiştê me di wê strana wî de hebû. Ez wilo yani bi hezkirin min lê guhdarî kir. Ji bo wilo ne her kesê yani ne fenan ne dirûrî gî şoreşger bin lê wexta fenan êş û derdê gelê xwe bêjin bi rastî jî îca wê çaxê xwe li ser gelê xwe ferq dikin ku yani rêzgirtinê ji wan bigirin. Yani ev hunermendê me wek te got li ser şoreşa Rojava 5000 stran tu bêjî têrê nakê. 15,000 şehîdin hinek jê dikinin, hinek jê yani trajedyayê heyî, hinek jê romansiyet heyî, hinek jê xweşikbûn heyî, hinek yani ew guliyê YPC 5000 stran ser wan guliya tê gotin. Kenê Arîn Mîrkan, birêz Ziyad Hiso. Helbestekê ez ê ji te re bişînim. Ez ê ji te re bişînim helbestekê li ser Arîn Mîrkan. Ew kenê wê tenê, ew kenê wê tenê stranek. Yani şehîd milkê miletan e ne milkê hizban e. Yani dema te ser Arîn Mîrkan bistrî û tu ji cumhurê xwe bitirse ino wela avaya filan kes li ser filan rêxistinê mehsûb e wê çaxê ev şaştiyek mezin e. Yani dema ev rêxistinê me, ev fenanê me got van şehîda, van şehîda mîrasê gel bihesibînin, bera nêzîkî rêxistinê nebin. Min negotî ser PKK'ê bistrê, min negotî ser PYD'ê bistrê û ez nabêm ser QDP'ê jî bistrê. Lê ser şehîda bistrê. Yani ana hunermendê me gişa gişa li ser Leyla Qasim stira. Ma giş hevalê QDP'ê bûn, yani hevalê PDK'ê bûn. Na, şehîd milkê miletan e. Nirxê mileta şehîd in, li ser şehîda bistrên. Yani kesa dema di ser şehîd bistrê kesek nikare ji te bigihîje ji kêmasî wela tu filan rêxistinê girêdayî yan filan rêxistinê. Û dûra ew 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 cumhurê te got ji bo vêna ser te bixeyî bera bi cehenema wî cumhurî kirî. Yani ew cumhurê bê ji wela te ser yek şehîd stirayî û bixeyîdin bê wela vaya filan kes e bi cehenema wî cumhurî kirî. Ew cumhur ji te re nabe sermiyan. Lê şehîd ji te re sermiyan in û dîsa em nabêjin yani her kes hunermend jî divê wela li ser şoreşê yani li ser sewrî be lê nirxê nirxê xwe biparêzin. Wek ana zimanê kurdî nirx e, şehîd nirx in, welat nirx e. Lê nêzî yani wexta tu ser kesa nesirê me kesî tu mecbûr nekirî ku tu ser kesa bisirî. Lê şehîd ne kesek e, ne ser beşekî civakê, şehîd milkê miletan e. Welat Ji xwe milkê gel gişî ye. Yani ev tiştê wilo xweş hen li ser vana bistrên. Kuro kuro birakê Abbas. Vaqa hunermendê ku em dibêjin yekî ji wan stiranik çênekir. Qehreman Êzîdî ne hozan e û ne hunermend e. Min stiranik li ser keçikê ya Perjê çêkir. Û min kir klîp û min bela kir. Ê ma jê xweştir yanî. Ya keça Rojava belkî te jî hez kir û te dît. Min hez kir e. Ya ke ya ser keça Rojava. Birakê min baş e wekî ez ne hozan im û ne hunermend im. Yanî demîr û ojdanê min tehmûl nekir, qebûl nekir. Got wilo sekinî bimînim got ez wesifkî ji wan re nedim. Welew wesf heta sibe te bidê ji wan re biçûka. Te fêm kir ne ê wesfin got wesf ji wan re bidê ê ê xwedayî ne got wan bikê Reb deynê ser serê xwe. Te fêm kir. Lê belê hema bi kêmasî tiştê ji min hat. Te dît strana keça Rojava wa keça camêra gewher û zêra berberê sedmêra gelkî hêja ya. Jêhatî û çeleng e li hevhatî û leheng e binav û deng e ji Rojava ya. Ê baş e birayê min wekî ji min hat û ez ne hunermend im ne hozan im. Çima ji we nayê? Ê tu tirsî ya xê te tu natirse rizqê te nil dawetayî ew tirsin ki belkî dawet ji dest wan her ya cumhurê wan di hiflê dikên dide. Ê na wê cumhurê we di hiflê zêde bibe wê îhtîrama we zêde be. Tu bawer bike hevalê qehreman min li sûretê Arîn Mîrkan min nerî ew kenê wê du rûpel helbest min ser wê nivîsandî ez xwe ma me ecêmayî yani yani ew kenê wê dikare bi deh rûpela li ser binivîsînî. Meselen bi sedan wek wê meselen wek ana meselen hevalê Ednan got yani yani Ristem Cûdî yan jî ma ana hevalê me ew hûne Dilodoxan wexta got li ser wexta got li ser Ristem Cûdî stirayî yani çi rengekî xweşik dayî Ristem Cûdî yani. Xwişka Nurcan tu bi xêr hatî. Kî jî yani kî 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 ji Dilodoxan xeyîdî? Cumhurê Dilodoxan bûyî dehtaq. Yani yani Ristem Cûdî ne yek meriv ser bistrê. Yani jî xebat dêrik ne yê meriv ser wî bistrê. Yani jî 15 hezar şehîd yan 40 hezar 50 hezar şehîdê me hene 100 hezar şehîdê Kurda hene li bakur li başûr rojhilat yani ne yani yani wexta meriv stranekê ser wan bêje gelek e. Ji bo wilo Bera yani hunermend netirse in wala ser şehîd bistrê yan jî ser şoreşa xwe bistrê yan ser zimanê xwe bistrê yan ser gişî taban dîsa qedr û qîmetê wan ceme heyî tu bawer bike ev dîroka me a a kevn giş bi strana hatî bi dengbêjiyê hatî bi hunermenda hatî wan rengê xweşik û dengê xweşik hiştî ku em ji dîroka xwe hez bikin. Em çavê wan maçî dikin bera bêtir li xwe li gorî demê ava bikin bera netirsin yanî. Netirsin. Kesê ji min bixeyr ji bo ku ez şehîda hez bikim bi cehenma wî û bav bavî kir yani. Kesê ku bihê wexta ku ez ji welatê xwe hez bikim yek bi wela min pê eybekê ji min bibîne bi cehenma wî kir hezkirina wî ji min e. Yani ana berxwedana Efrînê 58 roja. Yanî rojê rojê 100 şehîd û 50 şehîd çêdibûn û 58 roj berxwedan û hemberî dewleta Tirka û hemberî çeta û hemberî yanî hema stranek ji bo Efrînê tune ye ma. Ma du gotin gorî Efrînê tune ne. Ma wexta ser Efrînê bistrên wê xelkê ji wan bête apoçî û nema dirin wan dibin hifla. Na bil'ekis wê hurmeta wan û rêzgirtina wan. Te dît Erdogan bi hestê xwe genî û ew ê ew ê meşlûlî genî Îbrahîm Tatlisî anî da yanî da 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 şixulandin li dijî şoreşa me. Yanî ew ew hat Hamdullah Dogo, Hamdullah Dogo ser çavê me hatî birakê Hamdullah bo Dogo. Te dît vê Belê çilo bû. birakê. Yanî Erdogan û wê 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 xwedîtina xwe hatî bûyê ew ê meşlûlî genî diz ku ratibê amilkî nemayî û nexwarî Îbrahîm Tatlisî Li başûr anî ew dida pêş û ser Efrînê digot Efrînê me me tê Kurd dişkenandin. Ma gerek fenanê Kurda gişa li dû jî li dijî wî stran gotvana. Yani ev ev e wacibekî exlaqî ye, ne wacibekî wela tu bê wela filan kes û filan hizbê ya filan rêxistinê de yî. Ji bo wilo yani hunermend jî bera xwe wilo li sahê bihesibînin ku beşek ji şoreşê ne, beşek ji ji hestê milet in, beşek ji berxwedanê ne, beşek ji ji qiyeman e, beşek ji exlaq in. Ez tê çavê te ez dirêj nakim. Silav û rêz. Ser çavê me gelek spas birakê Abbas ser serê min şeva te bîne xweş birakê. Silav silav û rêz. Gelek spas. Silêman Hel tamî bi derbas kin. Birakê Hamdullah Doğu serçavê me hatî birakê min belê min te dîtî lê wexta camêr ka nava camêra te zanê em wan biseknînin û û te dît em rabin em bi silava silava bişîrin çavê we maç dikim ez we hemiçka bînim. Belê birayê delal, te dît ewa min ser heqê hunermenda bû, hunermendê Rojava, hunermendkî me yî mezin, ew ji Bakur bi me re ya, bi rastî ez spasdarê wî ma, çavî maç dikim. Hunermend Celal, birakê min Celal Sensar ew jî xwediyê studyokî gelkî mezin e. Û studyoya wî yanî her eşkalê muzîkê karê çêkî. Ku stran nexweş jî be karê xweş bikî. Bi muzîka xwe û bi tembûra xwe yanî xweş dikî, xweşiyê didiyê. Silav û rêzê min ji birakê min Celal Sensar jî re. Beşîr min diya demê te derbas kir xwe kê tu jî xwazê ji me re bistirînî. Strankî. المطرب الوطني لا يمسك العصا ومن صغر الفنان براكي بشير مدياد روجات بخير براكي êvara te bixêr. Tu çawa lî براكي؟ Wallah spas. Hûn evê rojava dawa çi me bakur dikin? Em ê rojava em dawa heqê xwe li we dikin. Te baş e. Wextê ku hûn heqê xwe biparêzin em ji mê we parêzin. Em diparêzin birako çima em neparêzin? Baş e. Birayê qehreman niha Ozan ê Rojava dibe ê Bakur dibe kîjan dibe pirsgirêk nîna. Wextê êşa miletê xwe di nava xwe de hîsêtmiş bike gelê gel wî wê xê taca serê xwe. Lê wextê ku li xwe tenê bifikirê û ti êş û birîna gelê Kurd di nava xwe de nebîne gel wî xwe bin erdê de ke ku niha ti ji kîjan Ê de baş e baş e birakê min ez ên heşt te bêjim yanî ez jî wek însankê bi fikra PKK re û tu jî însankê bi fikra PKK re te dît em ne PKK ne lê em bi fikra wan re ne. Ji ber ku wê ku PKK re bê divê serê çiya bê divê di kar de bê di xebatê de bê. Ji ber ku ez ez xwe kêm dibînim ez ne ji wan im. Ez nikarim barê wan ragirim lê ew fikra PKK. Ev ê gotin ser televîzyona Ronahî û ser televîzyona Roj TV wan. Yanî tu bê hemû welatparêz in, hemû di êşê welatê xwe de. Birayê Dexîl, birayê Qehreman. Îlla Dexîl bîra min li qusûrê nebê zêna. Ez ne Kêfa te bêtir ji wir kêfa te bêtir ji wir tê ji ber wilo. Ez zêde bêla xwe hevalê min î zaroktiye ji ber wilo. Na na birayê Qehreman na na ez tevlî wî fikrê te jî nabim. Welatparêzî ne ku însanekî me muzîsyan bi fikrê PKK re bê dibe welatparêz ya di wextê ne fikrê PKK re bê na. Gel qerarê Ne mesela fikrê PKK. Na na birayê xwe bêsene niha birayê qehreman na na mezene ez ê pirsekê ji te kim. Niha ê min ez bi xwe bi stranê koma botan na tu zanê ê însanê me rojava zan ê bakur nizanin. Gelek stranê koma koma berxwedan koma botan çêkiriye ji ware dişiyand. Yanî tivinga min werhasil misade bike were ser were ser pirsa te mezê birayê min. Ji 88 ve wextê ku ez çavbal bûme min hebikî dinya fêm kiriye ji 88 ve heta îro em Kurd êş û birînê me hene. Newle ji Helepçe dest pê bike piştî Helepçe ez ê bêjim li Başûr çêbû. Niha Kurd 40 milyon em dibê Kurd 40 milyon in newlo me ne hemû ne a rehmel dê bavê te me ne hemû ne ne hevalbendê PKK ne. Mezê birayê min ew ozanekî ku birîna gelê Kurd di nava xwe de hîsêtmêş bike stranekê çê bike heta heta ê hevalbendê PKK jî û ê hevalbendê KDP jî û ê YPG jî wê lê bihsênê. Lê wextê Ê te baş e ez ê pirsikê ji te bikim. Kerem ke. Kî ji Şivan Perwer Ez ê bêjim bêtir ku hat û digo gelê min û ez qurban û Kurdistan û hawar û ferman û nizanim çi û û wa dinya xera kir li ser Kurdistanê û xwe tê bîra min gelek xortê Kurda û keçê Kurda sûretê Şivan û Gulîstana kirin qirka xwe kirin ew kirin qirka xwe dibin ka kin Deqakê, deqakê. Baş e birayê min piştî vê taliyê hemiçkî çû destê xwe da destê Erdogan û got dengê xwe ji Erdogan re bidin. Yanî xelas her yekî got nebêje welat ne welatparêz e. Yan yekî got bes bêje Kurdistan û Kurdistan welatparêz derkeve û piştî got têra xwe bixwe bixwe ê herê bas bide destê xwe bide dijmin û neyarê me Em ê nû wî nas bikin em ê ne welatparêz e. Qehreman mezê birayê min wextê stranê stranê şivan per wextê stran çê dikirin bi hemû bi şîrê rehmetiyê Cegerxwînê Nemir ew melodiya wê muzîka wê nake ji gelê kur re xweş dihat. Li birayê xwe dihsênê. Mesela strana ku ser peşmerge dibêje wextê ku însanan nû lê dihsan muyekî dirabûne ser xwe ne wilo ya. Niha mesele çi ye? Mesele girêdane birayê min wextê çi çi ozan çê dibe çi Ê Rojava çêdibe, ê Bakur çêdibe. Wextê ku bi ew rih pê re hebe, ew girêdan pê re hebe gel wê ser wî ser serê xwe kê. Lê wextê rabe xwe ji gel meztir bibînê û xwe se ev ne ne ku muzîsyenê me birayê min ne rast e tu dibê ma Xelîl Xemkîn jî ji Rojava ye. Win dibêjin win win dibêjin dibê win dibêjin wele ê ku hevalbendê partî bi derdikevine televîzyonê ê ne hevalbend bê dernakevin. Xelîl Roj Birakê min Xelîl Xemgîn zavê wa Kurdê Bakur e ji ber wilo li qedir dinê. Ê ma ne ji Rojava ya. Erê zavê we ye ji ber ku zavê we ew li qedir dinê birakê min. Got ne zavê we bû. Tu dixwazî me ê Bakur adiz bikî tiştekî wilo nîne keko. Gelek ozan hene oportunîst in. Hûn ê Rojava zaten hûn têra xwe qurana. Na Xwedê ne mezina qurana birak xwe birak. Na na bira xwe bêze de cihê muhteramê û cihê çîrok û çîrvanok hûn wa tişta super zanin maşallah. Hebikî bê em çilo dibin kultura tirka de jî mane hûn jî gelekî dibin ya erebe de mane zanê. Tiştekî wilo nîne keko. Me jê strana rehmetiyê. Birakov şexaliya te zikarim bersiva te bidim. Serbestî zaten tê dê ma gotine tê tê biecê. Dünyayê te ne bacî me heta ku ez bacim birakê Beşîr qurbana çavê te. Niha birayê Ê me te xortê me rojava li hev di bisekinin birako nabe nabe şeqleqa wan bi erebî naştexil lê ew di xortê wan li hev di bisekinin ser serê me ser serê me em wê jî qebûl dikin. Tesîra tesîra dijmin li kê bûye gelkî li me bûye li we bûye. Niha zêde ji me ji we bêtir zêde li me bûye zanê ji ber ku ê rojava ê damarê welatparêziyê neke ku di dîrokê de goreva welatparêziyê dikin ê ku derbaşî rojava jî bûne bi damarê welatparêziyê derbas bûne ew tiştekî diye birayê qehreman ew min bi henekî got mesela di vir de birayê min ew ozanê ku ji bo gelê xwe tiştekî bike gel wî ser serê xwe kê lê ew ozanê ku xwe ser serê gel re bîne kê me manda hevalbendê PKK bibin ê KDP de kîjan dibin berev bin mezê birayê birayê qehreman rehmetiyê rehmetiyê strana mesela rehmetî got ser muxtaro gotiye te eleqa wê nake tu bêje kîjan welatparêzî tu bêje kîjan kurdî lê dihsênin ma kurdê hevalbendê PKK tenê lê dihsênin. Xwedê birako tiştê ku min ji kurda fêm kirî Hek tu hozan bê û hek tu nerm bê başî. Birayê me zê tişkî dişt te bêjim. Gerîlayên me. Gerîlakî 20 sala gerîla kir. 20 sala gerîlatiyê kir roj kir roja ji hevalê xwe re bêje bê gelî bira heyra bi Xwedê 20 sala ez gerîla me. Nema ji min tê bes ez teebî me zê vegerim malê. Biraderê me yê gerîlayê bêjinê vê de basa şa. Saeta te xweş gelek sipas ji bo navî karê ku te me re kirî. Kerem bike her malê. Ku hat malê li mala xwe rûnişt em milat em ê bi welat xaîn ketî. Çima yaxî? 20 sala min xizmet kir, 20 sala sîlah li milê min bû, 20 sala min şer kir. Ka Birayê ew jî rabin qehreman, şer ser salkê şer birayê kir. qehreman, Di gel çavê qebûl nake, mileta gel. birayê delal, qurbana çavê te. Em hek hunermendê me Kurda û hozanê me Kurda jî Xwedê evê ku tên daweta. Te dît ji darê tembûra xwe eyşin. Xwedê ku bên dawetê me dawetê me hemiçke belaşî lêxin û zarokê wan ji nêza bimirin em ê bêxem nakê wele camê re hat bi ber belaş lê bidê lê ku rojke ji me standin me bêya çilo pere ji me standin. Niha birayê qehreman. Çê nabe birakê Na na min. me ze birayê xwe besê na. Ev gel qerarê dide ne ez qerarê didim ne tu niha ez tekelîka dî behsa Şivan Perwer kir. Ma îro Şivan Perwer hevalbendê PKK tenê xwe na li nav ti gelê Kurd sadîno ti qîmetê wî nemaya. Çima wî qîmet ji xwe re neşte. Berî niha bi mehke em li cem hev bûn birayê min. Me berî niha bi mehke li Frankfurtê mêvan min e Kobanê hebû em li cem hev bûn. Mesele ne we belkî tu zanê tu nizanê eşîr ola re jem pismamê hev in. Mesele ne ew e got em gelê Kurd îro şerek heye em êş û birînê me hene niha ku welatekî me hebane azadî hebane me kuştin ez te re dibêjim ji 88 heta niha kê ez bîrewer bûme her piskirêk û kuştin û mirina behra Kurd e. Ê ew ozanê ku wê birînê di nava xwe de tu bikê nekê wê serwastrênê. Kêlîka dî kurkê Seyid Yûsuf derket ser mesela qenal TRT şeşê ne wilo birayê min. Ew însanê ku êşa gelê Kurd di nava xwe de bimêne li Nisêbînê, li Sûrê hê cenazeyê me li erdê bûn. Ew qenal jî beliya ê çilo gelê Kurd hicê kir. Bi xwedê ku ew bi devê xwe nestrana. Zamanekî birayê min wextê mala çêk bû li strana dihsan nehake ez bi xwe di nava xwe de ne ku ez bêjim wela ez hevalbendê PKK me li Almanya birayê qehreman ez li vê dê me xwedî mal im xwedî zarok im çi hevalbendê PKK me. Dilxwazî tiştekî diye birayê qehreman. Ew ozan ti qîmetî nadine xwe. Ozanê ku qîmet bidine xwe gel ji wê qîmet ye. Ti eleqa wî bi rojava bi bakur re nîne. Ha ê rojava bingeha wa heye tu bêjê çima? Ji ber ku bi rastî di kok di tarîxê de welatparêz e. Niha koka te wextê ji mihokê çûye û ji ber dewletê bazdaye we bedelik daye. Rast e ne rast e? Yani ew rihê û xwendevanî û mesele tu meyzenê Nûrî Dêrsimî Cegerxwîn gundê me û Cegerxwîn belkî belkî 10 kîlometre ne dûrî heva. Tu bikê nekê tu rexê dêrka hemko dimeyzênê tu dêrka hemko dimeyzênê di rexê şerê Botanê de derbas bûna. Yani mesele îxanet e birayê min. Derkeve TRT şeşê tu dixwaze ku ez bêjime Seyid Yusuf ez bê saeta te xweş ez naxwazim nav nedî jî bêjim. Hineke dî mesela li vê dê me di daweta dîtine me dişeve de însan ne bê hurmet in bê edeb in keko xwe şer gele dibînin birayê qehreman. Birakê min birakê min başî ez dibînim ez dibêjim wexta ku mamoste Saye mamostekî wek Seîd Yusuf heqa televîzyonê Kurda esasa rê neda nayê biherê ser TRT 6. Hemiçka Bakrayê bigota devê deriyê me ji te re vekiriye kerem bike çima sebeb ji bona çi tê herê wê derê? Kerem bike. Ya ez deqîle te me qehremana di vir de ne hevalê te ya deqekê deqekê ji kerema. Çima rehim çima? Ya bo yek wek yek wek xatê yek wek xatê 10 cara hat ser televîzyonê me stran û xatê ma xatê çi bû xey fatê ya fatê ya xatê ya fatê. Qehreman ez ne ser wê dibêjime te çima dernakeve qenalê me çima dernakeve qenalê me ewna ne gorava min e ne pirsgirêka min e jî ez vê dibêjim keko ew ozanê me birakê min şêrîban şêrîbana muheceb bi hicab û nîqab aha te televizyonê me distran deqakê deqakê bêl goş bêjim birakê min çû Newrozkê Ew Newroz milet gelek nehatibû perê hozana hemiçka li hev di negabûn hev gotibû bes mê heqê serê we bidin. Wê şerîbanê got na hûn ê 1500 markê min bidin min yan jî ez ê dinyayê li serê xwe xelam bikim. Yanî welatparêziya. Em ne ser em ne ser şexsa dişan. Te got ozan. Min got ew ozanê got birîna gelê xwe, êşa gelê xwe di nava xwe de bibînê dêrî ber vekirîna. Ez weke xortekî Kurd got şexsê min ez Seyid Yusuf di qenaleke weke ronahî ji te kirin ez ê ez ê wê televîzyonê kirim ez lê namezênim birayê min. Yanî di stranê xweş dibêje ji min re gelekî çîka ku wecehî xweşik bê rast neda rast nizanim digo însanekî ku nexwîn şîrîn bê dibê nebê ozan. Yanî gelek çîrok Na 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 alikî ve ez pê re xebera wî ez li ber televîzyonê bim. Keko ê xwîn şîrîn ji me re ne lazim e. Birayê min Hala birayê min. qehreman qehreman. Wexta televîzyona me TV vebûyî Eşkal û elwan hatin hin jê hatin ser televîzyonê kuro te na te naxwestin wecê wan biheşînê lo xebera wîya go ev cihê televîzyonê go dinya û alem li we heşînê Na, na, dinya û keko, alem ji me re- bînê yani Qehreman bê nexweşî bê neyên ser televîzyonê xebera wîya Ya yani hukmu insanê dibê qebîh ji xwedê re ne lazim tê çir bînê ser Na televîzyonê tu çima nizanim tu çima min qut dikê? Kerim ka. Xwe dike ma çi kerem ke ma te kerem tê de Ê de ke bêje Ne bêje ko ji min re heyra. ê bi şexsiyet û bi rûmet lazim in. Ê weke te zêdî xwîn şêrîn ji min ne lazim in. Hê ez jî ne xwîn şêrîn im. Ma tişkî dî. Mesela ne dibê Allah xwîn şêrîn im. Hê tu xwîn şêrînî, bi rastî tu xwîn şêrînî. Tu camêrî. Lê camêriya xwe dibêje. Lê tu metoriya gelekî aciz dike. Zadê min te werde xezebê bi xwe dê wekîla bêhna me da feraha. Ya boz ne berberê wa ez ne berberê wa toriya me heyra roja roj Te wê kerema xwe re gotina min qut neke bêhna ez dewam bikim. Meze ne qehremanê delal. Em sada şehîda didin. Mesela ne got hevalbendê PKK bim, hevalbendê KDP bim. Ma niha li Başûr li wir jî bedela didin nadin. Ew peşmerkê ku kete destê DAIŞ'ê serê wî jê kiri sebebe ku bi sada stran ser wer negotin. Sebebe ku bi sada stran ser wer neçêkirin. Rast e ne rast e? Bireng a rehmel dê û bavê te. Mezê qehreman noqtê ew şexsiyet ware nebe ke ku yanî partî bêne jî gel qebûl nake ji ber ku gel şiyar bûye bawer bike gel zane bûye mesela ne ne mesela koma ez ê bêjim kora koma rojavaya awazê çiya ez bêjim stranê goçê dikin qehremanê min di malê hemû gelê Kurd de ya yanî di mal Demekî însanê go bedelê bidê, însanê go bedelê bidê ke go gel wî xê taca serê xwe. Mana ozan dibêjin, ozan dibêjin dibe gel behre em masî ne newlo. Lê wextê tu rabê qehremanê delal tu xwe ser gel re bibînê, tu xwe ser gel re bînê gel te qebûl nake. Dema wan jî ye ez ê bersiva vî tiştî jê bidim birakê. Ya na na ez dat be ku tu bersivê bide deqekê ez ê çim îşê me heye. Îro em dawa mafê wan dikin. Îro em dawa mafê wan dikin. Em ê rojek de mafê we rojava nîna. Şaşîtiyê wan bêjin. Tu min dihsênê ku kêfa me ba kur were em ê we derxin ku kêfa me nehate me dernaxin di destê me de ye. Weke mesela dew û bereketê digo bereketa her tişt destê Xwedê de ye ya dew destê diya min de ye digo çima digo avê di berdiyê de. Ya birayê min Ku kêfa me hat em ê we derxin kêfa me nehat em dernaxin. Tişkî dî ma min ne birayê mezin in. Êw camêr in bira ku mam çi Camêriya xwe dibêjin. Em hiş Seyd Yusuf nakin. Em hiş Seyd Gemarî nakin. Em nakin birayê min. Em naxwazin hiş wa jî bikin. Ê baş e bira ku Lê însanê însanê weke însanê weke Xelîl Xemkîn û însanê weke Paywan Arjîn koma Botan koma ku bi mirina xwe bi rihê xwe bê mezê birayê birayê qehreman ne got tu muzîsyan bê ozan bê hevalê PKK bê tiştekî wilo nîna bi hezara muzîsyan ozan hene bi dilê Kurdistanê dibêjin niha ozanekî hevalbendê KDP bê got strana Kurdistanê bêjê xweş bê gel lê nehsênê Belê. Ê ma Nene te xebera xwe talî got birako mesele ser kêfê û xelas. Aa kêf destê me de ye. Mezena serhedo ne pismamê min a. Belê. A pantorê xwe ters xwe dikir hemû ku henekê xwe pê dikir İsveçê dizanin İsveçê xwe dê de ya. Bi rihê netewî digot stranê xwe ew dibêje diçe ku dê lê dihsênin. Here başûr jî lê dihsênin, bişêne rojhilat jî lê dihsênin, bişêne bakur jî lê dihsênin. Baş e birako. Rast e ne rast e? Çavê te maç dikim birako or ser gotina û me zêde adiz neke qehrema zêde tevlê vê jî neke ne bê bakur vê dakê keko Xwedê wekîla me hûn ji bakur şane rojava me adiz neke nehêle me werte wê dê jî. Neke. Ne birako. Ez jî te bêjim mihokyo wa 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 mihokyo. Mihokyo. Ya mihokyo. Ma bela wa toriya inna heyra bela xwe ji me vekin û bela xwe ji me vekin ma bela xwe ji me vekin. Wa wa qehreman. Wê rojê jî min got te min got mihokî gelkî feqîrî tu ji ku derketî ew niha gereke tu kîwaxî bane tu bacinî bane tu xerabî bane ser serê me dizanê. Tu camêrî bira ko. Ya tu ne xwarziyê me yî jî min wê rojê ji te pirsî min got ma tu xwarziyê me yî te got na te got dayîk jî gelî soriya mihokiya. Wexta wexta zikê diya xwe de ez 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 li ber bacinî ala bitîma. Ha tamam wê wextê rast e ta ava me xwariya. Nazarê na birayê qehreman ê got ji gelê xwe hez bike gel wê hez jê ke kîjan muzîsyen kîjan ozan dibê bere bêke ko yanî ne şer lê wextê got ew ozan xwe ser gel re bibînê û xwe ji gel bi meztir bibînê weke şivan perwer bi xwe dev gelê wî paqij ke guhê xwe nadinê de silav û rê serkeftin ji we re êvar baş Ser serê min oxir bê ser çava ser çavê. Oxir bê birakê lawîn ez Kîwan Ehmed nabînim navî wî. Ez Kîwan Ehmed navî. Birakê lawîn dîsa êvara te bixêr. Ha ruhê te navê Kîwan Ehmed got ka nabînim navî. Kîwan Ehmed xortekî delal e bavî jî dostê me ye wek dibê ji malê ye jî ew jî xortekî li bisqê dixe dengê wî xweş e. Divê bime tu daxil ke ma şixulê di deqa sê deqa. Min bê çiqa mecalê te hebe. Navî nabînim bawer kim sefa me. Va hey hey. Sefa me cam neke çiqasî jî binivîse cem xwe nakî. Kîwan Hebîbî. Ecab li sefha Qehreman ewa reqema yekê ser danî. Temam. Û ez dixwazim bes berseva vî xortî bidim. Ê wana derket. Ha va min dît a. Erê belê. Wextê ku kêfa te Seîd Yûsif neyê yê ku wextê ji borê Seîd Yûsif kêm bibe adî tişt pê nayê yanî Seîd Yûsif nema dirazê ne ji bo tişkî xem nake ew nerîna wî ye kêfa wî jêr neyê Seîd Gabarî neyê ew nerîna wî ye te fêm kir yanî wextê ku 10 milyon insan li Seîd Yûsif hez bikin yek ji wa kêm bibe hezar ji wa kêm bin adî ye ne wilo ye normal e yanî bes min dixwest ez vê bêjim yanî ji kerema te re. Nexema rihim, nexema çavê te. Na nexema adî adî rihim. Bi hezara bi hezara zarokê Kurda li Vaya bo dij mezin bûne li ber tembûra. Keke qehreman, keke qehreman em nebûne 5% ji Seîd Yûsif, em nabin pênc jî. Va dijminê me bi hezara çêbûne. Îca xelas, sax û hew, silav û rêz. Ji kerema xwe kîwan kîwan derbas ke ser serê min. Ez ê kîwan Kîwan awa kîwan Kîwan kamîra te kamîra te ji ser nayê kîwana bê kamîra te meşgûl e carkê sefheyê derkeve û dîsa derbas be û dîsa binivîse birakê kîwan. Birakê kîvara tu çawa nî rihê min. Kamîran Sindî ev kurdê min. Êvar baş birakê Êvar Kamîran. baş kekê qehreman halê te tu baş î? Wê tu sax bê tu çawa nî baş î birako? Sax bê. Cara dî jî min gelem hewle kir ew bîm diya gel te bax bim piştî hingê ev vê dîtirê hat ser xetî ez nizanim mesela çi lê hat. Ne ez têgihiştim te çi got ne tu têgihiştî min çi got. Belê. Mesela min rastî heta hingê were dilê min de min bî ez bêjim wê çendê. Ku mesela ewê dibêjit ez dîn ewilî û paşê qewmî ye. Tu dibêjî Bira bi mesela me modua min ser tişkî din e birakê sendî. Îro modua min ne li ser dîn û qewmiyet û wan e li ser hunermenda û hozana. Em ji kudê ştexilin, tu ji kudê ştexilî birakê min. Me qehreman zanî ber çi? Mesela nûke sakin Facebooka te qehreman Êzidî. Te ne deyna te te ne deyna qehreman Kurd. Ne hewce ez deynim qehreman Kurdî gom danî qehreman Êzidî mana wê eslê Kurd e. Ê ma ne eger te ma dibû çi navê eslî bêjê wekî bêjit her çalvêrê ma dibû çi mirov dîv dewsî çit. Mesela Kurdiya heye. Vêca birako Na wexta birayê xwe. Tişt navê kelîma Êzidî. Ê. Kelîma Êzidî te nexweş bê. Ne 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 ne. Xwedê Êzidî da bo birayê xwe bêjim. Da bo te bêjim. Te nexweş bê birayê min. Ek dakê ek dakê. Xwedê Êzidî. Mijara me ne mijara birakê kamî. Mijara me ne mijara ku em ser biştexilin. Belê belê. Ez hêvî kim tu carek di werê em biştexilin serê. Lê em ser hunermendan ha ştexilin vê kêlîkê. Belê tu zanî çunkî zehmet heta ez bigihim gel te boxvim û ewî dî tu zê digehê mişkîle ev e mişkîle. Meselen gelek biraderê serxetî ez ne ji navê Êzidî aciz im. Xwedê hevalê min ê li Emrîkê min li vê rê ne hemî hevalê min Êzidî ne. Xwedê hemî cek ruh û birayê min in. Hevalê me hemê Êzidî ne, Ne ne dostê me eger hemê Êzidî eger ne, birayê me da bi te hemê bêjim. Êzidî ne, Êzidî deqakê. Ê. Êzidî birayê me ne lê bi Xwedê em destkuja wan naxwin, bi Xwedê em nanê wan naxwin, bi Xwedê kafir in, bi Xwedê de. Xwedê da bo birayê xwe bêjim. Da bo birayê xwe bêjim. Da bo birayê xwe bêjim. Roja Erefatê min firavînin mala Ebû Elî xware. Ne firavîn yanî şîv bibûre. Xwedê mala Ebû Elî babê Kemalî min deve şîvê xware. Bije da Ya Rabbi ya İlahi. Da tu bizanê ne mesela mesela min ne mesela meqseda min eger Kurdî biya û paşê Êzidî te deyna biya tamam bî. Çünkü mesela gelek dibêjin. Na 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 na. Belê. Na na birakê me. Go Kurdî jî Kurdî jî li ser dînê Kurdî bûne ne li ser dînê Erebî bûne ê hê jî baştir bûwa. Ê tamam bes tu Kurdî deyne şîna Êzidî dê dê çêtir bit. Min ne gote Tamam. Êzidî la de. Êzidî jî bin vê ser Na baş bes e. Kurdî ewilî deyne. Na na rihê min na na. On jî ewilî camiyê Îslamî camiyê Erebî xera bikin û malaya Ereba ji nav xwe derêxin ser serê me xebera Bira te ya. nûke êkê Ereb bêt bibit Êzidî. Tu yê rê lê girê, tu yê bêjî ez qebîl nakim. Her kes karê bibe Êzidî. Tişkî normal e, tişkî adî ye. Bêjim wanî mexseda bo birayê xwe bêjim han paşveçûna me eve ye paşveçûna bo birayê me. Belê paşveçûna me eve ye. Meselen dîn yê erebî ye dîn ê meselen Îsa egerekî hate li hemî newê dinyayê wê bîne bîne Krîstiyan. Kesê negote Îsa manê ê ê Misrê bî yan Îsa ê ê Tirka bî ez nabim ew. Dîn, dîn bira bo însan. Birayê min te dîfaa çi bikê? Ez dîfaa çi dikim da bo tiştekî tiştekî bêjim te dîn nebû qewmiyet e. Nebû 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 heç ku bêjim te bû Ereb an Kurd an Êzidî. Dîn her dîneka hebit îhtîram bo her dînekî. Her dînekî hate. Belê wexta ku îhtîram bo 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 da te bêjim her dînekî hate bo însaniyetekî hate. Kamîran. Belê. Kamîran, Kamîran ez ê nuqta talî ji te re bêjim û xelas. Belê. Wexta ku Mesîhiyet çû Romê, Ê. 10 cara keşayê wan, elimdarê wan bi silmî, bi başî, bi camêrî, bi qencî, bi oldarî çûn Romê, got em hatine ola Mesîhetiyê şanî we bidin ola Mesîh, bi serê wan girtine û devê dêrî re avêtin, cara 11 hatin got heyra ka ta min van insana bihesin. Bê ma van insana deqa ke rê bidmiziya xwe xelas. Ez ez hêlim bo. Ez ez hêlim bo. Insana bihesin bê ma çiya. No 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 ez hêlim tu bo. Wexta gol wan hesan deqa ke wexta gol wan hesahan niha Rom bûye merkeza Mesîhiyetê. Rom destê dest li ser yanî baweriya Mesîhiyetê dînê Mesîhiyetê tev de destê Romê de ya te fêm kir. Wexta ku Îslam wek dînê Mesîhiya bi xweşî û bi camêrî û bi beşî bi başî bihata nav miletê Kurd û miletê Kurd qebûl bikira me bigota heyra bi Xwedê dînkî silmî ye, dînkî baş e, dînkî qenc e, dînkî paqij e bi silmî hatine nav me tişkî ji me nekirine ji başiyê pê ve nedane. Tu zanî? Ê baş e birayê min. Ez ya xwe xelas kim yek deqê min. Dînkî go hatibê pêl şerefa te û pêl namûsa te û pêl kerameta te û pêl axa te û pêl çenda te û pêl hunera te û pêl wicûda te û pêl heme tiştê te kiriye ev 1400 sal. Tu hê jî hatî dibê ev dîn ji cem Xwedê hatiye ji min re şandiye. Ê ji ku cem Xwedê hatiye? Bi milyona serê serê bav û kalê te gurandin. Bi hezaran jinê me li şer'a firotin. Keçê me Hay gurandin tecawuz birayê kirin. qehreman, birayê qehreman. Birayê min carê Hemî serê min tiştî neêşê zanê xwe çawa ne? barê İnsan, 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 insan mirovekî paşvemayî ye. Eger insan ne paşvemayî biya Xwedê Teala pêxember bû insanetiyê netinar. İnsanî eqle eqlê insanî ewilî sehke ewdiya wî. İnsan her tişteka hebitin insanî xeletî di jiyana wî de heye. Mesela gelek Başe caran bahoriya bas te yek deqê. pêxembera tê, Da, bahoriya te bi ilim tê, bahoriya te pêxembera tê. Baweriya min bi Xwedê tê ku bi Xwedê pêxemberê hinartin bû Bela insanetiyê. xwe ji Xwedê veke, bela xwe ji Xwedê veke. Belê. Em ê ilm û pêxembera deynin. Nimane wek Bahoriya ma te bi boçî ilim bijit tê, bahoriya dîn te wekî bira. pêxembera tê. Baweriyan pê tê bira. Boçî ne? Eûzû bi rabbil felaq bela xwe. Bahoriya te bi ilim tê yan bahoriya te pêxembera tê. Da bi te bêjim wekî Xwedê Teala pêxember dawa ew ê goteye ilim. Tu têdigehê? Xwedê Teala pêxember dane da bo te êk tiştî bêjim. Pêxembera Çi ilim anîn? Pêxembera çi ilim anî dinyayê? Kaş Tu ê bo bira tu ê de êk tiştî bo te bêjim. Çar kitabê semawî hene Xwedê Teala dane dinyayê. Eve ne min ê gote û ne te ê gote û beyan in ji. No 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 rast e rast e bila mirov bax taze bax bitin. Baş e birayê Kamîran qurbana çavê te wek mesela Şêx gotî sehra me nenezeyîna û carek de Ne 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 em em sehra nakin bes zanê baş e bira bes wead carek dî min divêt ez tu taze baxvî. Çünkü eger tu ez min nevêtin madem te nevêtin ez ez ewdiya te nakim. Rastî bû ku biratî ihtiram her dem ve heye. Ez wê dibêjim. Birayê zidî bid Musulman bid başiya wan ser serê min û ser çavê min. Evel dem ve heye. Dezanî bes carek dî inşallah. Ez û tu min divêtin em wextek law pêk ve bibûn. Ya bes sê cara siyê ye ez dibêjim. Din naqla ewil yan zanim ew kî biya ser xetî min min her min zanî kî min zanî çi dibêje dicik. Vê carê jî tu bînim te wext nîne. Te têdigehê bes ew ne mişkîl e. Bes eger Xwedê hez kir carek dî birayê qehreman. Min birayê xwe dît em ê piçekê bi dirêjayî li gelek axivî. Baş e hêviya Baş e Xwedê bira. birakê Kamîran. Ezîzê ez rêz û silav bû hemiyê di xetî de çavê hema maçê dikim çavê te ji maçê dikim. Ezîzê xêr bimîne. Ya Nûrî Nûrî Seîd yanî bi rastî. Aha zê te safheyê biavêjim Nûrî Seîd. Yanî tu li wilo gerê? Yanî her yekî ku hat û ştegalî got yaw bela xwe jê veke, ber bêjê û çima hûn ê rabin bi dînê xelkê bikifirin? Ya Rabbî ya Îlahî. Ka birakê Kîwan Ehmed. Kîwan Ehmed kanî? 100,000 car min ji we re gotiya. Bila xwe ji xelkê vekin carê bi dînê xelkê nekifirin. Kî çi bêje yaxî xebera jî ji min re bidin serê xwe bi wan e. Kîwan Ehmed min kamera ji te re şand birako. Kîwan Ehmed Birakê Kîwan êvar baş. Mamosteyê hêja çawa yî? Gelek spas çavê te maç kim. Tu başî rehet î? Çavê çavê birayê xwe nî mezin maç dikim. Rastî em dijina we gelek rêz silav bime ji bo dost û hevala hene. Rastî civata we gelekî xweş em kêfxweş bûn em bor derketin. Û gelek rêz silavê me ji bo mamoste Lawîn û ji bo mamosteyê me yê mezin mamoste Seîd jî gelek hene. Gelek spas. Wê çavê rastî me dixwazî bû em stranekê diyarî we bikin. Kerem ke birako. Ez ser çavê. Ser û çavan başka. Min binêrin her çatirê min her çatirê min her çatirê min Rondika dvarê axin tê ji dilê min axin tê ji dilê min axin tê ji dilê min Kî xem û stran pêk ve çemîne ma kî heye hilgirê barê me Bes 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 dünya ve nehêla pêk me hêviya Bes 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 dünya ve nehêla kêm hêviya Te çend giran wekû hemyay bese dünyayê bese dünyayê bese dünyayê bese dünyayê Te çend giran wekû hemyay bese dünyayê bese dünyayê bese dünyayê bese dünyayê Gelek gelek spas çavê te baş kim birak. Çavê mamostayê hêja rastî wext jî Çend salî birakê kîwan? Hê birakim çawa? Tu çend salî emrê te çi qas e? Emrê min 19 sal e. Xwedê te bihêlê dengê te jî xweş e û bejn û bala te jî xweş e xwekê dev romana te jî xweş e xwekê dov tembûra xwe here. Û li do muzîkê ve birako dev jê berneda, tembûra te jî ne xerab e, tê bêtir bi ser kevê, misteqbelê de tê de heye û tembûr û huner û stran ev jî parçeke ji parçeyê jiyanê ye birako. Bi rastî dinya dinya bê evînî, dinya bê welatparêzî, dinya bê şoreşgerî, dinya bê îctîmaî çênabe. Ti vaqa tişta dikarê di stranê xwe de, di tembûrê xwe de tim û daîm ti bînê diyarkirin û bidê xweyakirin ji miletê xwe re. Çavê te maç dikim, silav û rêzê min ji bo ne te dixwaze tiştî bibêjî ji me re. Gotinê tê talî birako. Ez çavê hemû maç dikim, rastî me komentê dosta vala jî nexwendin, rê silavê me ji bo hemû kar hene, bi taybetî ji bo rûpela te jî û ji bo mamoste Lawîn. Çavê te maç dikim birakê me. Bes. Dema Silav û rêz. Ser çavê. Ser çavê me oxir be rehmet. Baş e birakim Elî Mihemed çi ye lo? Elî Mihemed bi kabela xwe ji me veke hê te navê xwe nexêrandiye lo. Çavê we maç dikim gelî bira silav û rêzê min ji bo nawa. Keziya bû hûna û di rexmê de rûna vî dilî şaka jê şa bibaka. Ciha ji me raka ku barê xwe li Naxwazim bêjim. Keziya bihûna, bihûna, bihûna li cem rûna. Tararararam. Kî xwaze biştexilê, bistirînê ya şebab? Tahirhan Ablu Ablûk ev navê Kurdê me yê Bakur e kaydî te zênî ji van Kurdê Bakur. Tahirhan Tahirhan kamîra te ne birako. Çavê te maç kim lawîn. Ya Rabbi ya Îlahî. Ebu Elî Mihemed. Kalo pêşa Mihemed Silo nayê çend rojan telefona min jî nadê. A qehreman. Ya axî, ya axî tu hera çi kê vê şevê ka çima sûrete xwe dernayê tu nav cihadê bin. Ya qehreman bira wiya wir bisirê lo qurban lo. Kî? Lawîn lawîn. Lawîn vî qasî stran. Ya ma stranek tenê stra ya agir dilê me bira wir dirbek dixê û ez mecalê dimê bes birayê me axir stran bisirê lo. Vay sefha min e û mala min e û mêvanê min e û ew bêje abê ez mecalê dimê de ka were Tu bi tawizê li ser hesabê xelkê tu bi tawizê li ser hesabê xelkê camêr xwe mer dikî. Tu bi tawizê dike bira were qehreman. Te tiştê alo dîtiya şeva bo tiştê alo dîtine qurbana çavê de wer vêce li vî bixisî. Xeyo min got tu bi tawizê tu bi tawizê dike bira were. Ya bo bi tawizê na bes e. Çima? Qehreman, ez ê ana siyarê vê xwe me dewim devê derya. Na ruha wer wer devê derî were meşe bêrka xwe ji xwe hazim îro textor sê sê derzî li dinanê min dana. Ez îro sax e serxweş bûm. Ya qehreman qalinek diranê min jî ma sibe termîna min ê. Ana bes bira lawîn warî me re bistirê. Baş e baş e zêr bak bê dela şeva termînê xweş Elî bira. Ya qehreman tu ji xweşik bûyî ya. Wela tu xweşik bûyî. Ji berê de ji wexta xwe bêz dama ez xweşik im. Wek qewla qewla wî yana ku got xwînşêrîn e. Ha ka ka wecê xwe derêxe ka te te bîn çima te nabîn îro. Ava me. Dirêjkiriye. Dirêjkiriye di nava ciha de ya û de hadê bi xatirê te dê. Oxir bê. Hadi çaw çaw. Çaw. Ya Rabbi ya İlahi. Ya bavê Ayaz Esmer kam dawa çi kir? Yekê were bê qehreman tu Êzîdî yan tu Kurdî yaxî ez ji kewkebkî dihatima. We çi ji min e ez çima? Birake Tahir Han. Kamera te ne, kamera te ne. Derêxin. Xwîşka biraya bizanin. Em baş xalê Roj baş, roj baş birakê min te navê keçika li ser navê xwe daniya me got xwîşka biraya min nema zanî min ketin navêna Xelîl û Celîl. Sax bê rihê min têlefona min şahin tê nema hema ez bi vir ketmê. Wey Xwedê xêr bike. Tu kurdê me yî ku derê yî birakê min? Ez kurdê Kobanê me. Serçavê min navê te bi xêr? Mesûd. Ya ahlen we sehlen birakê Mesûd ser çava hatî. Sax bî nav xêrê de bî silav û rêz. Ahlen we sehla. Kerem ke tu çi xwazî ji me re bêje birakê Mesûd? Walla saxe te rihê min ez ê stranekê diyarî te û temaşevanekî bikim û ez bêvî me bi dilê te bê û bi dilê temaşevana hemî bê. Ser çavê min ser serê min kerem ke birakê. Ay lê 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 Li min ê sewdaliyê nav kelê bejinê tey ziravim li min ê Te mala min şewitandî bi qurçkirinê çava bi gezkirinê lêva bi seknandinê devîriyan û cadan û dîwar û ziqaqawan. Te kul û êşekê xerab peyda kiriye li can û cîgerê min ey. Wezê digerim li serê diktor û tebîban. Danzde diktor û tebîbe li serê min kombûne goyê te ne kul e ne êş e ne derd e na na wela ne jî birîn ey. Derdê dilê min lawikê moş xiza hemiyay bê serfiraza gundî qeynterê dilo rezîlo wêranê. Çendê dixwazim edê û bavê wê nadine min e lê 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 oy oy ox. Oha hay. Lê dînê min got bê malê pir çetin e bê malê pir çetin e. Mala bavê te xerabê di nava gundî me da 105 e mala te ne mêr e sewdaliyê bejinê te me min e jin e lê lê. Lê dînê tu were destê xwe têke nava destê min ey. Em ê derbas kin her çar malê ziyaretê em ê xwe bavêjin qere kobriyê. Nana welamê xwe bavêjin bajarê Ruhayê. Li va welatan dûr welatan ê werin bikine pirsa te û min e ê bê hûn çi kes in hûn bi ku va têne ku vanî darine lê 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 oy Oha Lê dînê ez ê wê çaxê bibêjim ez û vê keçikê hem xayîn ku birayê hev dine me destê xwe kirê nava destê em ê ev hatine ji xwe re digerine lê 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 kulê gava ji me bawer nekin gova edeta li welatê me tune yî. Lawikê gihîştê keçikê ber û pêsirê gihîştinê destê xwe têkne nava destê hev di werin ji xwe re bigerine lê lê. Lê dînê ez ê wê çaxê bibêjim arê sor bi pergala canê we keto. Neva edeta welatê me serî xwe bixwe kukumê me bava yeke xatunê dayikê me didine lê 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 o. Saet xweş, saet xweş, saet xweş birako. Gelek gelek spas. Her bijî ji te re çavê te maç dikim. Silav û rêzê min ji bona te ji bona Kobanê birakê min Kobana rengîn cihê berxwedanê. Gelek gelek spas rihê min. Silav û rêz ji bo te û ji bo temaşevana tevayî. Ser çavê min ser serê min birake min oxir bê. Ji te re. Em ê xwe derbas kin Xedî Şêx kamîra te îro nine çima? Biraderê me navî çi bû wî qasî nivîsan? Marahan bû çi bû Tahirhan? Birakê Tahirhan e bê ma çi ye? Were lê lê Tahirhan kamîra te nine birako kamîra te nine û çavê xwe li te gerînim û li te nagerînim û ez kamîra te di nava Facebooka xwe de nabînim. Xwedê siûda te îro tune û got siûda te îşev heva bi Xwedê tê biba mêvanê min e û me ji hev re bigota çend galgal û çend gotina. Yan jî te yê li min bikira şîret ji yan jî min ê li te bikira gazina lolo. Xwedê navê te ne bi dilê min a û çi navê bi herfa ta û da û im û ih û dest pê bike bi Xwedê ev nav ne bi dilê min a. Lo gelî bira gelê Kurdino va nava li ser xwe rakin. Weke navê Elî a Mihemed. Xwedê ew jî bûye destbirakê min a mala wî ne dûrî mala min a. Xwedê ev saleke soz daye gotiye qehreman got 200 oroyî bidê min a. Ez ê vî navî li ser xwe rakim. Xwedê ev nav ne layiqê min a. Xwedê ev sala Elî Ehmed derbas bû, soza xwe nebiriye sêrî ew soza got dayî min a. Lo Elîyo, lo Elîko, lo Elîko. Xwedê ji min û te re mezin e. Wa sermezin o bê vildîko. Çavê te maç kim Elî. Xwe di nava cihê xwe de dirêj dike û çipî tazîko. Û kamîrê dişînê bê qehreman kam. Ev bişîne ji min re kamîrê ta ji te re bêjim çend gotina. Û xwe tavêjê bextê min ew dibê dîsa. Lawînê kurê mamoste Seîd Yûsif bîne li ser xetê bera bistrînê ji bo min a. Û bi Xwedê lo Elî li ser hesabê min merd e û mêrxas e û zane ye û qenc e û bi Xwedê ji kîsî xwe camêrî çavteng e û li vê dinyayê nina. Lê bazê çi bêjim ji te re lo Elî soza beriya salkê te dayî min a te nebir sîrî û te bi avê de berda ax dinyayê mirada min bir cih û tiştê ji min re gotî neda min a û ha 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 û. Ne min got ez ê berê xwe berdim Başûrê Kurdistanê û ez ê dibînim gelek camî ava kirine û gelek şêx û melayê wan ê rêdirêj hene. Xwedê ji xeynî tekfîra û fetwa nadin û bi şev û roj dikin xizmeta dijmina. Xwedê tu li ser çi mijarê biştexilê, mijara te heger mijtîmaî bê û heger siyasî bê û heger mijara te bê li ser jina, ew ê werin tişte bikin gazine û ê bê çima tiştexilê tu kê behsa dînê min e. Pirsa got tu ji wan bipirsê tu bêjê tu bê ma ka te Quran xwendiye û tu ji Quranê fêm dikê ka tiştekî bêje ji bo min a. Xwedê bê ne bi Xwedê ez misilman im û ti zanebûna min li ser zimanê erebî tune. Xwedê tiştê got melayê min ji min re gotî û tiştê got şêxê min ji min re gotî. Gotiye bi Xwedê tu li vê dinyayê bimrê terê wê dinyayê. Qismetê te 72 horiyê xweşik in û Xwedayê ji te re bidê te gelek jin e. Min xwe li wê dê berda Kurdistana Bakur, ez çûme nav Kurda, Kurdistana gelkî berfereh û mezin e. Xwedê bû şildim bildim a wan û haya gelka ji wan ji Kurdistanê û Kurdîtiyê nine. Xwedê zindanê wan tiji keç û xortê Kurdan e û gelk ji wan xayîn in û xwe kirine xulamê Erdoganê dijminan. Û lirî lîle lîla jinê wan ji bona Erdogan û dibêjin Xwedê Erdogan bistirînê hezar salî ji me re û ew e serokê min e. Xwedê min pişta xwe da wan baweriya min li wan jî nehat min xwe berda rojhilata Îranê. Xwedê ti zanebûna min li ser wan çavêran nine bi Xwedê ez nikarim ti gotina û derewa bikim ji bona wan û ji wan bikim gazina. Û çaro mecara min maye Rojava min a delal ya şêrîn ya xweşik bi şewq û şemal lê mixabin û sed mixabin nîvê wan jî baz daye nîvê wan jî baz daye ji wî nêvî Hinek jê hevalê enekesê û menekesê û dostê neyar û dijmina. Wa bê em hatine Kurda xelas bikin ji destê şervana ew şervanê go şeref û namûsa me diparêzin û xwîna xwe dirijînin ji bona te û ji bona wî û ji bona emna. Oy xwelî li serê kurdê xayin û xwefiroş û bêaqil bê. Bûne bela li serê me û ji destê me çûye Kurdistana rengîn. Ax delala dilê min e. Hahû. Bi Xwedê ev çend gotin birakê we qehreman Êzîdî ji we re sidfê ji we re hazir kir û ji we re gotî. Û di serê xwe de ji xwe re li hev dianî di vê saniyê de û deka hozan kî û hunermend kî ê vê kêlîkê û vê demê bînin ji min re gozanibê ê li hev dibînê van gotine û ji we re di xîlala çend saniyê û çend deqa de biafirînê bi zindî ji bona we hemiçka û bistirînê ji bona we gelî bira û gelî xwîşka û gelî Xal û ama û gelî biçûk û mezin û ha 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 hî û li birevê xwe ki nexweş û çavê we maç kim gelî bira. Şevbêrik xweş me bi hev re bihart. Em hêdî hêdî gihan dawiya bernamica xwe. û em ê bernamica xwe îşev bi dawî bînin. Ma em ê çi bêjin heyra. Çavê we maç kim ji bona wê tewandina we got ji min re tewand. Birakê Şaban, walla bi Xwedê kamîra te dernakeve birako. Alî Mihemed ez dîsa gotiye kamîrê ke ji min re bişîne. Tu tazî tu nava cê xwe de yî kamîrê ji te re bişînim. Kuro Şaban ez jê re şînim birako bi Xwedê Şaban re şînim kamîra Şaban nina. Birakê Elî got Next Elî Mihemed got Next çavê te maç dikim. Ax ax. Ya exî gelî bira qurbana çavê we Demhat û Pîr Serbest û evê hal û qurbana çavê we kîwan sefhê de komentar danîne. Bikevin sefha kîwan, kîwan xortikî nûgehaya çavî maş dikim. Bikevin sefha wî û stranê î bihes. Camêr hat bû mêvan min derbas kir. Ez nikam herin salkî du cara sê cara derbas kim qurbana çavê we. Birakê Lawîn tenê min derbas kir ew jî bersiva birakê Beşîrê Midyadî da. Got dixwazim min li bersiva wî bidim. Birakê Sozdar Ebdulmenaf êvar baş. Êvar baş kekê qehreman. Çawanî baş î birako? Spas gelek memnûn. Tu çawa yî tu baş î? Wey tu sax bê tu kurdê me yî ku derê yî? Ez ê Rojava me ê Qamişlo. Ya ahlen we sahlen ser çava tu strana zanê bêjê niha. A ez ê folklorî dibêjim hinekî. Bira ku yekê bêje ber ne gelkî dirêj bê wek Ayatel Beqara. Bila ser çava. Kerem ke birakê me. Keremdar bê. Lê lê dayikê heyranê tê bi xwe kê bi Xwedê kê ax serê min bi şoy bisk û pêşanîkê min çêkê Erê heval û hogirê min çûna tewafî şêxa di gelikî Kurd e tê min bi were rêkê hey lê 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 hey lê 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 hey lê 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 eyla delalê erê bavo erê Can pîr dibe lo dil pîr nabe loy lo. Oha hay. Lê lê daykê heyranê tê bişînî pela û kîmetînî delalî malê berej nîvê şevan û pêştêr werê nava xan û xidê mi gerdenê Bere devê xwe bixêne û qaza qirikê tevdana sing û bera heta devê wî digihê ber qulpê guharê min î Heyderî hey lê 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 hey lê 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 hey lê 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 ayla delalê erê bavo erê Can pîr dibe lo dil pîr nabe loy lo. Kekê qehreman ev diyarî çavê temaşevan hebû. Serserê zanê lawkê metînî stranek kêfa min got herî herî gelkî kêfa min jê tê û bilexes vêce got bisqa Seîd Yûsif got lêkevê got bêjê bi rastî yanî yanî rihê min bi lawkê metînî re strana lawkê metînî gelkî xweş e. Kekê qehreman ez ji xwe stranê folklorî behra bêhtir dibêjim. Tu ewa wê jî zanê, tu çîroka wê jî zanê birakê min. Xwedê ez hinekî jê zanim. Ez rasmalê folklorê Kurdî gelek e. Ez xwe kurê dengbêj Evdilmenaf bavê Fadil ji Qamişlo ekîd kiriye. Ser çavê min, ser serê min çawa me navê hez kiriye birakê min. Birakê min her stranik halo çîrokek wê heye zanê. Bele. Yani wek mesela Fatma Salih Ağa te dît ca yek heye ew jî dengê bi rastî dengê te gelkî xweş e. Her bijî ji te re. Lê ji min re birakê min timû daîm deng tenê ne bes e. Gelek xortê wek te wê roja min mala biraderkî bûn ava birakê min Hozan Dawid jî me re birazî wî ya. Yanî tu lê biaşînê, yanî tê bê ev insan nizanê tişkî bistirîne, tişkî bêjê. Lê dengê kir ser bû bi rastî dengê wî rehî bû. Te fêm kir. Dengê gelkî xweş bû. Lê ji min re deng ne bes e. Wexta ku yek bixwazê hunerê bikê, divê ne deng tenê hebê. Divê talenta wî hebê, divê bi kêmasî îstromentkî zanibê golêxê, Divê zanibê carna strana jem xwe çêkê biafirînê birakê min. Yanî heta stranê yî nebin jî nizanibê biafirînê. Yanî hinek hebin ku wî ew stran pêşî berî her kesî wî gotibê. Ti kesî berî wî negotibê. Te fêm kir. Vêce dengê te xweş e û û devromana te jî û şiklê te jî yanî ê ê hunermendî huner yanî derva hunerê ya. Bejn û bala te tê vêje got li ser bisekine tu xwe bêtir tu di tu wilo bikê bar deyne ser milê xwe çêtir bê ji te re bawer kim. Kekê qehreman bi te karin te bi şekir bibirin. Belê kerem ke. Ez ji xwe ez folklorî dibêjim berê me ev stranê dî jî digotin bes niha behra bêhtir min ser folklorî rekizandiye ez dibêjim. û wekî dî jî ez Stenbûrê jî dixim. Bes bû dereng ez mam mam te zû ez daxil nekirim. Ama tembûr û hemû birine xanê ez tembûrê jî dixim û baş ez lê dixim. Her bijî ji te re çavê te maç dikim û li ser xwe bisekine û li dû vara. Silav û rêzê min ji bona te çavê te maç dikim. Spas ser serê min silavê min ji te re û ji temaşevanê te re jî. Ser serê min birakê min ser serê min birakê sozdar ser çavê min. Baş e xwişk û birayên hêja çavê we tev de maç dikim. Gelek spas hûn tevayî bernamicê me bûn. Hûn bûn mêvan û gelek spas ji bona ku gelek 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 biradera ji we. Bi rastî di rêya îhtîramê de man û me hemû çik danûstandinên me hemû bi îhtîram bûn û bi xweşî bûn. Îro dilhiştin û dilmanî di nav me de nebûn. Heta demek de, heta carek de em ê dîsa bi hev re biştexlin. Û em îro em li ser heqê hunermenda diştexilîn, bêtir hunermendê birakê Orhan Bêl carek di qurbana çavê te Urfalî Orhan. Li ser mafê hunermendê Rojava em diştexilîn, carnî di jî em ê li ser şaşîtiyê wan jî biştexilin. Silav û rêz ji bona we û çavê we tev de maç dikim û şeva we tev de bîne xweş. Û birakê min Bahoz silav û rêzê min ji bona te jî. Û bavê war ser serê min Cebhet El Heq çavê we tev de maç dikim. Şev baş.